Eywa eywa. Wî ser çavê min. Bi xêrê Xwedê hatî Serkan can. Mala Xwedê ava. Miho bûye zavanî keça bava Jê şînim silava. Êvara bi xêr xwişk û birayên hêja. Ser çavê min ser serê min. Birakê Botan Erselan Afan ser çava birakê min bîrhatê min delalê min ser çavê min. Rodî Box Box ser çavê min Serkan bi xêrê Xwedê. Bi xêr hatin ser çava hatin. Birakê Rodî Rodî Mihemed Ehmed Casim tu jî bi xêr hatî. Tam xweşik lê re derkevin. Tam li vê dê jî parve bikin deqakê. Bir deqîqa abiler erqedaşler. Burada problem vardır. Problem problem mezin değildir. Biçûktir. So. Berem hemkî zêde bibin em ê çixarakê ji xwe re vexwin. Heta ku hêdî hêdî miletê me werê. Birakê Rojava ser çavê min, ser serê min birakê min. Qewmî ye Êzîdî ye. Êvara te jî bi xêr. Birako çavê te maç kim. Soran soran ser çava. Qewmî ye Êzîdî ye ez hêvî kim tu parve bikê birako. Em îro hebikê li ser xwe biştexilin. Tirkî nizanim. Ez jî tirkî nizanim bavê xalo. Robert, Robert êvar xêr ser çavê min. Ramî, Rahmî ji te jî re êvar baş birako. Soran, Soran ser çava, çavê we maç kim Dawid Qasim. Gelek spas Spîkê biro ser çavê min birakê min. Bi xêrê Xwedê hatin. Parve bikin em ji xwe re biştexilin. Reqema telefonê jî li ser e û ê ku pişt re bixwazê bi me re bikeve têkiliyê ser çavê min bi xêrê Xwedê. Dinya WhatsApp ji me re hatiye. Ka ez ê bersiva va qasa çilo bidim. Birano em hebikî zêde bibin em ê ji xwe re biştexilin. Em ego em zêde bibin nem kêm bibin heyra. Em ji çilî vegeran sû heşta. Em xwazin wek wê roja bin 140 150 dîsa bigihin du sedî 250. Ê baştir û xweştir bibe. Were hesabeke li Facebook hesabê Levîno. Levîno bi xwedê hesabê min ê Facebookê hemû tên girtin birawo di Facebookê de nema derbas bim. Kêfa min ji Facebookê re nayê. Birakê bêxwedan serçavê min. Belê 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 belê. Çavê we maç kim. Mala Xwedê ava miho bûye zava anî keça bava miho dinya xera kir rol me bir ava. Birayê mewdû min ser nivîsandiye Êzîdatî û civak. Yan jî miletê Êzîdî û civak. Miletê Êzîdî û dinya. Em ê li ser biştexilin qurbana çavê te. Ev gelkî girîng e ji bona miletê Êzîdî ji ber wilo zî ez hêvî kim hûn parve bikin. Biraderê me yê got piştir tevayî me bibin em ji xwe re biştexilin em ji xwe re bi hev re bidin û bistînin. Em ji xwe re bêtir em. Em nîqaş bikin. Ji ber ku li ser Facebookê nayê girtin, ji ber li ser YouTubeê nayê girtin, ji ber wilo ez di YouTubeê de derbas dibim birayê min. Birakê Kewa li ser çava kommt jetzt Ausgangssperre Qehreman. Das geht mich am Arsch vorbei meine Freund. Easy Tekîz. Ich finde YouTube auch besser. Natürlich ist viel besser çêtir e YouTube. YouTube aboniyên bikin, share bikin birayê min, parve bikin. Çiqasî YouTube zêde bibe birakê Êzîdxan ser çava. Kurov ne tu bûyî we roja te xeber ji min re da heyra. Ê. Facebook bûye salona meeşçiya biraw. Salona tazîya ya Facebook. Birakê Kurd tu bê Êzîdî ne milate dîn a ne dîn a. Ne rast a. Heger em dîn bûna em jî mê xwedî şerîet bûna xwedî qanûn bûna welatparêz ser çava birayê min. Em jî mê xwedî pêxember û nebî bûna. Qurbana te. Heger bav û kalê we misilman nebûna niha navê me hemiçka yek bûa. Yan em ê ezdayî bûna, yan em ê kurd bûna, yan em ê arî bûna, yan em ê mîdî bûna. Zanî? Na ya navê me hemiçka nebûya nebûa êzîdî û kurd û û misilman û êzîdî û nizanim çi ev tişt ji nav me de çênabû. Lê problema mezin ew kurdê ku çû Li bav û kalê xwe, li adet û teqalîdê xwe xayîn ket. Carna tu kurd nabînê. Tu misilman î, tu ne kurd î birayê min kerem bike Meke û Medîne ji te re vekiriye hera bela xwe ji kurdîtiyê veke te navê xwe kiriye kurd û te ala kurdîtiyê jî ser xwe danî tu bêz misilman î. De hera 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 tirr li kudê û das li kudê. Misilman û kurd qebûl nabe nema qebûl be çû ew demik bû. Ew demek bû mesela got tu bêje ez misilman im û kurd im ew nema qîmet kesî tê. Rojkê bê got însanê kurd ji xwe fihêt bike got behsa misilmantiyê jî bike. Soz didin. Em soz didin belkî ez nekim wê demê jî lê em soz didin got rojkê werê wilo bibe. Got navê misilmantiyê bibe Efyon, navê Allah bibe Efyon di Kurdistanê de. Vêce Xwedê mezin a. Erê erebe biraw ma îhtîramî ji erebê şerîf ra yanî ji ereba neazin yanî erebê qenc yana camêr jî yana Axoyî qehreman ena tarik el îslam ala îdek çavê te maç kim ser çavê me birayê me piştre telefon kê bid min. Ez ê te Ez nabêzê te helal bikim, tu helal î, tu ji bav û diya xwe helal î birayê min Jiyan Arman çav çavê te maç kim. Tu ji dê û bavê xwe însankî helal î. Birayê delal. Lê em ê te ji em ê te ji wê gemarê tam paqij bikin. Em ê ew tiştê ew gemara bi te ve mayî em ê te daweşînin. Ez ê te daweşînim bira. Belê xwişk û birayên hêja çavê we tevde maç dikim êvara we tevde bi xêr. Êgo navî niha nebêjim ez ê piştre navî bêjim. Mamelî. Dibêje ev dînê hemî. Qurbana çavê we. Ti xeberê ew ê jî newin gotin, em ê bi hurmet ji hev re biştalin. We roja ha jî min vîdok çêkir, min got gelik yanî hinik êzîdî hene, xwe dibînin êzîdî lê gava ne êzîdî ne. Di fikra min û nerîna min de. Ji ber ku ti xêrê li êzîdatiyê nakin û ti başiyê ji bona êzîdiya û miletê êzîdî nakin li mala xwe rûnişîne û dibêjin em êzîdî ne û em êzîdkî diştexilin û qewmiya me êzîdkî ye. Birayê min ti qewmiya êzîdkî nine û ti qewmî jî bi navê êzîdatiyê ku em bêjin vê kêlîkê me nedaye xwekirin ew jî sûc em bûn. Heger me bêaqilî nekira û me nezanî nekira, niha qewmiyê bimaya ezdayî û qewmiya resen jî ezdayî ye navê kurd mesela kurdî de. Lê belê Kurd jî navkî gelkî pîroz e. Em serbilind in bi navê Kurdîtiyê jî. Ji ber ku wek niha vî kabirayî daniya ez Kurd im, Kurdê misilman im. Kurdê misilman nine. Lê me rê da wan kesa ku me hişt ku Kurdê misilman çêbibin. Heger me rê nedaya wan, ew dûrî Kurdîtiya xwe zû de derketibûn, dûrî welatê xwe zû de derketibûn birayê min. Zû de ji bav û kalê xwe de ku dijminatiyê bi welatê xwe û axa xwe re kin û xiyanetê bi şeref û keramet û namûsa Kurdewariyê kin. Ez şanaziyê bi navê Kurdîtiyê kim. Ez serbilind im bi navê Kurd û Kurdistan. Heta şevî dibû min a got ez Sûrî ma. Gelek Êzîdiyê me Iraqê ala Allahu Ekber li pişt xwe dielqînin dibêjin em Iraqî na. Baş e wexta ku tu Iraqî û tu Sûrî tu çima tu nabêjê yanî em ê em ê Rojava şikir ji Xwedê yanî serê 99% em serbilind in bi Kurdîtiya xwe kemîsal. Tu çima tu nabêjê ez Kurd im. Û tu çima nabêjî wî kurdê ku dibêjî ez misilman im bêj wî bê ez tu ne kurd î. Tu li ha xwe bik çavî wî. Ji ber ku tişkî wî û kurdîtiyê bi hev re nine û tişkî wî û kurdîtiyê bi hev re nemaye qurbana çavê we. Gelek cara em iştexlîne. Lê di nava mileta ji me re lazimîk heye. Ku em li vê derê safî bikin û em paqij bikin û em karibin ne li ser kêfa her yekî ku çûyê misilman bûyî em kurdîtiyê ji nav lepî derêxin. Ji ber ku kurdîtî ne milkê misilmana ye, şerîeta misilmana, qanûnê misilmana, pêxemberê misilmana, dua û dirozê misilmana, heca misilmana ti eleqê wê kurdîtiyê bi hev re nine. Ji ber ku îslam dibêje femen Men yebtexî xeyrel îslam dînen fehu mînel xasîrûn. Însan kî ku dîn kî ji xeynî dînê misilmantiyê ji xwe re qebûl bikê, mana wê li vê dinyayê li wê dinyayê ê li xesaretê rast bibê. Qurbana çavê te, qewmiyel êzîdiya, ti bê mana Allahu Ekber yanî Xwedê mezin a. Ferqî di nabeyna Xwedê û Allah de gelik heye. Qewmê Allah kuştinê dikin, qewmê Allah xwînê dirjînin, qewmê Allah tecawiziya Jinkê xelkê dikin, tecawiziya keçê xelkê dikin, qewmê Allah serê xelkê jê dikin, qewmê Allah fermana li serê xelkê û feqîr û jaro re bena radikin, qewmê Allah qewmekî munafiq a û ev qa tişt Allahê wan ji wan re gotina, Umirtu en uqatilu nas, ya eyyuhellezîne amenû, yan jî qatilûllezîne la yu'minûne bi Allahî, ev Allahê wan ji wan re bêjê, Xwedayê te ji kuş te re gotiye here serê xelkê jêka, Xwedayê te ji kuş te re gotiye here Ji ra şûrê xwe û ê go bahweriyê bi Xwedayê te neyne serê wan, jêke yan jinê wan tecawiz bike qurbana çavê we. Hebikî fêm bikin gelî Êzîdî û bilexes Êzîdî Eraqî bêaqil go aqil serê we de nina. We mala Êzîdatiyê xera kir, we Êzîdatî demirand, we Êzîdatî bi ser tinebûnê de anî, we Êzîdatî parçe parçe kir bi van xurafatê xwe û bi vî aqilkê xwe. Ew aqilkê ku ûn didin meşîn, meşandin ûn gora kêfa xwe û li ser kêfa xwe ûn êzîdatiyê dibin û tînin. Nema ji we re qedê birayê min. Serê êzîdatiyê heta bi taliya êzîdatiyê we kiriye xurafat û we kiriye ticaret ji bona berjewendî. Me îhtîramî ji wê eqiliya biçûk re, eqiliya xîretkêş ya camêr ya qenc ku bahwer dike û ew zanibe me êzîdatî çi re jê re lazim e. Êzîdatî derman jê re lazim e. Ew derman jî çi ye birayê min? Heqaiq û rastî ne ku ti heqîqet û rastî ye ti bêje û ti deyne ser masê û ti li çavê wî kurdî xê ew kurdê ku dibêje ez misilman im. Kurdê misilman nina. Kurdistan ya me ya. Bernavê Kurdistan bê, bernavê Êzîdxan bê, bernavê Îsraîl bê ji min re ne derd û ne xem a. Ew axa min e, welatê min e. Ber çi nav lê bê, ji min re ne derd a. Bernavê çi jî bê ji min re ne derd û ne xem a. Axa min û welatê min û mala min ji min re ne derd û ne xem e navê çi bê. Lê ê min e, milkê min e. Çima yekî got çûye misilman bûye ji bav û kalê xwe xiyanet kiriye û xayîn ketiye û heta niha jî wê damar û rehê xiyanetê dimeşînê, ez ê rabim Ez ê bi hêsanî, ez ê bikim nav lepî û bidim destê wî û ez ê bê kerem bika. Beşdar re bê û ne ji min re bê. Ji bona çi? Sebeb çi ya? Ji bona çi tê rabê bi hezara yanî bi milyona keç û xortê kurda ê ku gihane heqîqetê û rastiya îslamê ku li ser van Facebook û malpera Malperê civakî got bi hezara sipasiya xwe ji ê wek min kirin, ê wek gelek biraderê me, çavê wan maç dikim, kurdê welatparêz bi dehan û bi sedan rabûna, ew bi devê xwe, bi rengê xwe, bi şiklê xwe derkevina bê me ev dîn navê, ev dîn ne dînê me ye. Ez ê niha nimûnekî ji we re pêxim. Qurbana çavê wa. Beriya deh sala gote bigota serê sola îslamê xwehra dinya û fermanê li ser serê te rabûwa. Dinya û fermanê li ser serê te rabûwa ê ê fermana te ji 100 welatî bibirina. Lê niha xortê Kurd radibin ser xwe dibêjin misilmantî ne ya me ya. Gelo tu Êzîdî heke rast e tu ji Êzîdatiyekê tu çima destê biratiyê nadê wan kesa û tu wan kesa himbêz nakî û tu nabê kerem bike law, bira, xwişkê, ez qurban, ez heyran, bav û kalê te şaş bûn, xem nakî ez ê te efo bikim. Efokirin ji cem Xwedayê me ya. Efokirin ji her kesî nayê ku însan însan efo bike yan însan li kurê lêborîna xwe bixwaze. Dinyayê de ti cara ti kesî bawer nakir ku Kurdê me yê Iraqê rabin ku gelkî ji wan keç û xortê delal ku rabin kurdewariya xwe bigirin û bêjin bê eslê me Êzîdî ya. Koka me Êzîdî ya. Radibin elenî li darî dinyayê û alemê ştexilin. Tu çima van insana ji xwe aciz dikê, ji me Êzîdatiyê aciz dikê? Çima Êzîdatiya me tar û mar bûya? Çima siyaseta civakî bi te re nine birayê min? Sebeb ji bo neçe. Tu nizanê biştexilê? Neştexila. Tu nizanê bersivê bidê? Bersivê neda. Tu nizan tişte nayê tu karekî bikê, xwe navê ji nav kara û nebê ez karim her tiştî bikim. Êzîdatî negot tu rabê qatik nan bidê yekî û tu sibe sûretê xwe bigirê, tu bê wela va îro cejn e min xêra xwe biriya nava muxeyemata yan nava çadir û madira de min li feqîra bela kiriye. Êzîdatî negot tu rabê wesfê xwe û pesnê xwe pê bidî. Êzîdatî ne ew e got tu rabê metha bidî. Qurbana çavê we. Divê min ji hevdu fêm bikin. Û bilexes Êzîdî Iraqê eva xortikî Kurdê Iraqê ya. Hes bikin we hemiçka jî dîtiya. Lê hûn jî dengî bikin bê ma çi bêjê. Kerem bikin. Kurdistan ne ya te bi tenê ye. Kurdistan ne Kerem ya bikin. ne ya te ye, ne ya te ye. Her kesê bêjit ez misilman im bila ji Kurdistanê derkevit barkit biçit Siûdî. Kurdistan ne ya Îslamê ye. Kurdistan ya Kurdan e. Me ji Xwedayekê heye. Xwedayê me gelek ji Allahê Îslamê çêtir e. Her bijî. Xwedayê me gelek ji Allahê Îslamê çêtir e. Xwedayê Kurdan negotiye here yê Êzdî bikuje, here kiça xwe bide yê Ereb. Nexêr. We negote. Çiko yê Êzdî ruh û rîşala min e. Ruh û rîşala Kurdayetiyê ye. Çavê te Her maç. gava Êzdî nemînin Kurdayetî jî namînin. Kerem Bila bike. ber bîra we bin. Kerem bikin Nezanên bira min. nezan. Êzdî ruh û rîşalên me ne, koka me ne, binyatê me ne. Hûn hez dikin. Erebê kê genî çi çiyê te ye? Biborin bira. Vêca hêvîdar im gelê Kurda xwe hişyar kin. Ez ne ku li dijî dîna me. Nexê her kesê dînekî hebe. Em ne li dijî dîn in, lê dînê dijî me Bila be. dîn hebe, bes dînê me ne bisulman e. Dînê me be em rêzê li dînê xwe bigirîn. Rêzê li dînê xwe yê zerdeştiyatiyê û êzdiyetiyê bigirîn. Ne li rêzê li dînê bisulmana bigirîn. Bira çi dîn çi xwedê nîn in, ew ê Allahê ereba çêkirî, bo te ev tire we hem yê çêkirî. Ev hemî mirova ev dînê yê çêkirî. Mirova ev dînê yê çêkirî çi xweda ev dîne ne bi rê kirine. Wilo ne, birayê min, hûn bi devê xwe hez dikin. Kurdê me yê Iraqê rabûne bi hezara rabûne keç û xortê wan rabûne gihane heqîqetê. Em ê rabin tiştê baş ji xwe re ji welatê xwe re ji axa xwe re em ê bikin. Tê vî kurdî bi ku de bavêjê Êzîdiyo? Yanî ev tê bêjiya bêz Êzîdî me. Xwe tavêjê bextê te, xwe tavêjê lingê te dibê em Êzîdî ne. Ser de Êzîdîkî genî ji Xwedê re nelazim go qewadîk û ersatîk û bênamûsîtî go diya xwe bigirê bernadê, ê werê xwe li ser serê me bike şerîfê Lalişê û wê bêne em Êzîdî ne qîma me nayê. Û dijminatiya go wî bi Êzîdatiyê re kirî, xiyaneta go wî bi Êzîdatiyê re kirî ti kesî jî nekiriya. Heqîqeten bêjin, ewa wê niha bi navê biraderê Kurd gotiye çima Êzîdî dibêm ne Kurd in? Birayê min ji bêaqilî dibêjin ne Kurd in. Ji bêaqilî yek û ya didiwa hengî Kurdê misilmanê wek te bi navê Kurd tadêrî li wan kirina, dibêjin em ne Kurd in. Ji ber ku te bi navê Îslamê te da meşandin, te pêl Kurdîtiya xwe kir û te ferman li serê Êzîdiya ra kir, te pêl şeref û namûsa axa xwe welatê xwe kir ji xizmeta dijmin de. Ji ber wilo dibêjin. Lê ku ez bim, ez ê zimanê her kurdikî ji qurim rakim ku bêjê ez kurd û misilman im. Ez kurd im yan ez kurdê misilman im. Kurdê misilman nina. Bes êzîdî heye. Bes êzîdî kurd heye zêdetir ti kesî di nina. Ew însanê bêjê ez misilman im kurd nina. Heta ew insanên bêjin ez ateist im jî ne Kurd a. Lê xem nakim wî qebûl dikin. Em nerîna qebûl dikin. Ser serê min ser çavê min. Got bêz ateist im jî ez mesîhî im ez Kurd im ser sera û ser çava. Ez cihû im ez Kurd im ser sera û ser çava. Em qebûl dikin li ser serê xwe û ser çavê xwe. Em li dijî wan ranabin. Ji ber ku di baweriya me de baweriya jiyanê ye. Baweriya xweşî ye. Baweriya pêkvejiyanê ye. Baweriya biratî ye. Halê ku nerîna xwe em ti kesî ji bona nerînê wan serê wan jê nakin birayê delal. Em naçin mala ti kesî xera nakin ji bona nerîna wan. Lê dîn kî go werê pêl şeref û keramet û namûsa min bike ji bona Allahê xwe gewad birayê min. Ez ê qonderê bikim devî wî. Bi qonderê ji devê tivingê pê ve pê re naştexlim birayê min. Vêca ev êzîdiyê got tê nabê dibêm xwe kin êzîdî birayê min. Xwe bik êzîdî xwe bik çi xem nakê xwe bika. Lê tehdêriyê li ezdayiyetê neka. Mafê ezdayiyetê winda neka. Êzîdatiyê nek milkê xwe û bavê xwe. Nebê heger te ez yan ez ne wek ser kêfa te me ez ne êzîdî me. Na. Ez jî karim bêjim got tu ne li ser kêfan bê tu ne êzîdî. Tu bi çî xwe ji min êzîdîtir î birayê min? Tu bi çî xwe ji min rastir î di kêşa êzîdatiyê de û di kêşa welatê xwe de û di kêşa hemû tiştê xwe de? Tu ji çî xwe ji min xîretir î û tu bi çî xwe ji min baştir î? Em rastî ji hev re bêjin. Heqîqetek li vê derê heye. Divê em serê xwe req nekin, serê xwe hişk nekin. Zanebûn, dinya û alem bi zanebûnê gihaye vê derecê. Ne bi bêaqilî û ne bi nezanî û ne bi tirtekî û ne bi metha û ne bi derewa û ne bi nîfaqê. Mixabin gelek êzîdiyê me yê Iraqê dibêjin em êzîdî ne. Lê belê ti êzîdatî bi wan re nemaya. Fikra wan, aqilê wan, danûstandina wan, fi'l û finasê wan, exlaqê wan exlaqê misilmantî ye. Ne êzîdatî ye, dûrî êzîdatiyê ne. Rastî ji we re bêjim. Tişkî wan û êzîdatî jî bi hev re nemaya. Ma got te rabû jina xwe kuşt, misilman jina dikujin, êzîdî jina nakujin. Te rabû jin da bi zorê te da mêr, misilman jina bi zorê din mêr. Êzîdî nadin, ku nehat baweriya êzîdatiyê de birayê min. Û heta jina êzîdî jî. Jina êzîdî jî got pêl xetna bike û dîwar da, ew xwe ser wan dîwara biqevizê, ew dîwarê ku ji êzîdatiyê re nabê, Nehlet li wê û bavî wê bê û ew şîrê ku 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 diya wê dayîye. Xwe dizane şîrê kerxane çiyaya daye. Ew keçika êzîdî ku ji ser deh dewleta re biqevêzê, ji ber îslamê bas bide werê vê derê, xwe bike bin yekî misilman. Nehlet li wê û bavê bê. Însanik bênamûs a, însanik bêşeref a, însanik qewad a, însanik dûrî xîretê ya, dûrî kerametê ya, dûrî namûsê ya, dûrî şerefê ya, dûrî navê Tawisî Melek a. Ew jina êzîdî got vê bênamûsiyê bike. Ez nabê jina êzîdî, ez ne însanikî gotibê wela jina êzîdî ber yan keçika êzîdî ber neb heval bê birayê min, heval xem nake. Dost û yar xem nake ji min re ne derd û ne xema ji xwe re bikire. Lê belê çima dijminê te? Çima tê bigihê dijminê xwe? Çima tê bigihê wan kesa ew ê ku bav û kalê wan bav û kalê te kuştina, pêl şeref û keramet û xwîna te kirina. Mana wê tu pêl xwîna bav û kalê xwe dike hey bê exlaqa bê namûs, hey bê xîreta bê terbiyet. Ne'let li te bê. Û ne'let li şerefa te bê û ne'let li kerameta te bê ji wê keça êzîdî re bêjim. Ew keça êzîdî got ji vaqa xortê cîhanê got dost û yarê wê misilman bê. Ne'let lê bê. Di çavê min de ew xayîna bi êzîdatiyê re. Xayîna bi navê Tawisî Melek re. Pêl xwîna bav û kalê xwe dike, pêl kerameta xwe ke û ne'letê li namûsa xwe tîne. Û ez xwêvî kim hûn van gotinê min ji her keçika êzîdî jî re bêjin. Keçika êzîdî got stolz û êxe, şeref û namûs pê re hebe, nahêlê got destê însanê misilman bikî. Nahêlê. Ez ne li dijî ejêkirinê me. Hezkirinê. Ez ne li dijî dilketinê me. Lê ez li dijî wê qûnekiyê me, wê bênamûsiyê me ku ew bênamûsiya ku dikê. Ew jina kurd ku bikê dijminê bav û kalê xwe û herê bê wela ez dilketime yekî ereboşk yan yekî tirkoşk yan yekî nizanim çi. Ji ber ku ew misilman e û ez jî misilman im elhamdulillah. Tfû li şerefa te bê. Tfû. Heger namûs û şeref bi van jinê halo re hebûa, jinê halo çavê min de ma îhtîramê ji qehbika re ji qehbika jî pîstir in. Ma îhtîramê ji qehbika re. Qehbik qehbîtiya xwe dikê, perê xwe distînê, ji kere karê xwe dikê û ti derewa û nîfaqê û hîlal ti kesî nakê. Lê gelek hene qehbik in, ji qehbika pîstir in, heşay qehbika yanî bûne taksiyê banofê. Taksiyê banofa ne wê bên destê xwe li sênga xwe bidin jî. Baş e, hey bênamûs a bênamûs. Go xîret û şeref û namûs di serê te de heba tu nagihayî mêrkê misilman. Tu nagihayî mêrkê ereb û tirk. Hey qehbika kerxaneçî. Hera wek cara dijê miştexilîn. Bi hezara xortê mesîhîya hene, ê cihûwa hene, ê me hene. Yanî illeh çênabe tu bikî yekî. Ew tiştê dijminê te bi te xweş e. Vêca birayê delal. Mişkila me ne ev e, problema me ne li ser vê ya mijara me. Mijara min ji wan êzîdiya re bêjim, ew êzîdiyê got ku êzîdatiyê Dijmina ji êzîdatiyê re zêde kin. Ew keç ew ew êzîdiyê go ew êzîdiyê go xwe dibînin êzîdî lê ne êzîdî ne. Ew nizam min ji te fêm nekir bre. Tu got kî êzîdî kî kurd çi bin kurdî tu bûmûs nizam xwedê birayê bi te çi danî ez fêm nakim vê ewa qurbana çavê wa rast ba tişkî bike 74 ferman wexta ku 74 ferman dibêjin eqlê min li bin guhêr dikevê serê min li bin guhêr dikevê çilo em gihane 74 fermana ji bona xwedê û tawsî belek. Çilo heta niha Kurd 50-60 milyon in bê welat in ji bona Xwedê û Tawisî Melek. Gelî birawer in yanî porê min weşê, porê min bawer bike porê min weşê. Û hê jî gewa di kurê gewa de ê were ê bêje ez Kurd im û misilman im. Birayê min. Hê jî ê were ê bê ez Kurd im û ez misilman im. Yekî êzîdî qewadîk û bênamûsîk nekirê here were ê hê jî were bêje ez êzîdî me tu ne êzîdî birayê me. Heger tu ne bi xîret bê tu ne êzîdî. Ew kurdê got heger tu misilman bê tu ne kurdî bavê diya min. Ti misilman î, ti ereb î here xizmeta xwe bike. Ra şûrê xwe û selewatê xwe bide û tekbîr û Allahu Ekbera bide. Û bela xwe ji welatê min û ala min û zimanê min û çenda min û hunera min veke. Ji ber ku şerîeta te û misilmantiya te û kurdîtiya me hevdi qebûl nakê wek agir û benzîn e. Hevdi tehmûl nakê. Divê em rast rast bin bi hev re. Em heqîqetkê ji hev re bêjin. Em nika rabin derewa li hevdi bikin, em rabin fen û hîla li hevdi bikin, Xwe li ser hesabê Kurdistanê û Êzîdxanê wetaniyata lêxin. Ev gotinê min birayê min gelek cara ev tiştê ku ez dibêjim gelek cara berê min dane kuştinê. Zanê. Gelek cara ez li ser saniya me ama ku ez bihatima kuştin. Li ser saniya. Û gelek cara jî Bawer bike ez ketim wê xeteriyê jî lê go wan xok min bikira kuştinê çêbûbû. Wan xok min nekir. Ji ber ku misilmantî zanê ji çi tirsê. Misilmantî ji wî kesî tirsê ew kesê ku dibêjê yan jî dibî bibînê çavê te ji çavê wan sortir e. Hingî xwe dûrî te kin. Xwe dûrî te kine em ê bela xwe ji vî vekin. Lê go bibînin, go bibînin, go tu zarkê tirsonekî cebanî ê jina te li darî çavê te ji te bistînin. Yaw evê go navê xwe kiriye kurd ya ceban, ya ceban, ya tirsonek, ya ne tiştik. Got ti zilam bê navê xwe yê rastî binivîse û profîlê xwe dên serê bi kêmasî navê xwe yê rastî binivîse tam te re bişter te rê were tê bê çima êzîdî bê min ne kurd in. Bi hezara bi milyona kurdê te hene dibêjin em kurd in û neletê li qewmiyeta kurdîtiyê tînin. Bi hezara serê kurda hatine jêkirin bi destê kurdê te yê misilman. Ne niha te got kurd im û bisilman im. Bi sirman ya û bi sermayê. Yanî bi qonderê li cem me ê Rojava dibêjin aliyê Sûrî. Sermayê yanî qondere ya. Wexta tu bê bi sermayê yanî bi qonderê. Vêce nizam we navê bi sermayê ji kudê aniye ji xwe re ez nizanim. Hê. Me heta niha jî Kurdê min, birayê min, xwîşkê min Bi destê kurdê misilman tên kuştin û xiyanetî li wan tê kirin. Ne'let li kurdê wilo bî. Êzîdîkî got bêjî ez ne kurd im bi kêmasî şerê min a kê tilha xwe nakê nav xwîna min. Min a fermanê li min ra nakê. Lê bi hezara got pêşmerga û gerîlayê me bi destê wan kurdê bi sermayê hatin kuştin. Ji niha pê de kurd kî got bêjê ez kurd im û misilman im gelî bira nebêjnê kurd û misilman bê bê ti bi sermayî ti kurd kî bi sermayî bi qonderê ji ber ku kurd û misilman nina qebûl nekin heyfa navê kurdîtiyê Kurdistan welatkî pîroz e kurd Navkî pîroz e birayê min. Divê em li kurdîtiya xwe û li welatê xwe xwedî derkevin. Em xwe dûrî vî dînê gemar bikin, ev dînê ku 1400 sal e welatê me, li welatê me li Enfal e wek rehma Xwedê lê be Sebrî Botanî dibêjê. Wek qehremanê Zîdî dibêjê man û man û man û man Kurda xwe kir misilman. Alem bû xwedî welat em tenê bê welat man. Sebeb çi ye ji bona çi ye? Ya birayê min tu ser navê çi mînê başî ne ha ev kerîtî û ehmeqiya te ye. Em êzîdî ne li ser navê Siltan Êzîdî û Şerfedîn dimînin. Birayê min ez êzîdî me li ser navê Tawusî Melek im. Ma ka Şerfedînê te mestir ji Tawusî Melek e. Yan êzîdê te mestir e ji Tawusî Melek. Ê wek te mala Êzîdiya xera kir. Rabe tişkî ji Êzîdatiyê re bike. Ne navê xwe bi qewmiye Êzîdî ye û xwe veşêre di pişta malpera de. Wek qehreman Êzîdî rabe bi sewt û sûra derkeve. Ma mî mîmhek Ma mî mîmhek za qara min dost grosse dî gosten machen ax verpiss dich du mit gosten lo كل واحد كردي يقول انا انا ترى شو معنى كلمة Obwohl ich habe sehr gute Freunde, russische Freunde. Ich liebe russische Gesellschaft, weil Russen haben die Temperament. Birayê min kelîmet Allah kelîmek erebî ya hinik bi navê senemkî li wê dêrê hebû navî Oloh bû nizanim çi bû kirin Allah hinik bê gelek li li aliyê Meke û Medîne wan gelek dîn hebûn yanî gelek eşîr hebûn her yekê ji xwe re îlaheke û kiribûn yanî gelek tişta dibêjin vêca eva go ev îlahê go Allah nizanim çi. Dibêjin, Abê ê bavê Mihemed wan bû, nizanim ê kê bû, nizanim abê Mihemed piştî pênc sala piştî bavê xwe çêbûye, nizanim bavê Mihemed kî ye, yanî nizanim çend sala piştî bavê xwe nû çêbûye. Û bi Rebbê xwe kir. Çima henekê xwe birayê me yê Mesîhî dikin, wexta birayê me yê Mesîhî dibêjin Îsa kurê Xwedê ye û Û bê bav çêbûye abê. Çawa kurê Xwedê û bê bav çêbûye. Ê baş e Mihemed piştî pênc sala çilo ji bavê xwe re çêbûye. Qehreman, Wallah بحثت عرفت من وين اجت يا ريت اقول للمشاهدين بدقيقة شو معنى الظلم ده kerem ke birayê Hesen. Kerem ke rehim telefonê bide û derkeve biştexle. Biştexle yekî got werê bi min re bikeve munaqeşê. Kerem bikin. Yekî got bê qehreman ez ne bi gotina te jî re ber kerem bikin. Derkevin. Bi min re biştexlin. Ez ji ber ti kesî baz nadim birayê min min xwe veneşartiya. Û ne'let li çavê bavê yî bê ku ji mirinê bitirsê. Ez ne ji mirinê û ne ji kuştinê natirsim. Te fêm kir? Hema ez Xwedê bikim îro ez bêm kuştin. Min malê ti kesî nexwariye û min hîle li ti kesî nekiriye û mala ti kesî xera nekiriye. Hak ez hatim kuştin jî dîsa ji bona rastî ke ez bêm kuştine serbilind im. Êvar baş birayê min. Wey ser çavên birake Hesen tu yî? Belê. Ez dixwazim ji xorta derkevim biştexlim. Kerem ke, kerem ke. Bera devê xwe negirin, ber derkevin biştexlim. Ber behsa wa tişta bikin. Tirsin. Hemû behsa çêkir kirin. Tirsin biraw. Îctimayan jî heye. Tirsin, tirsin birayê Hesen. Belê, gotina Allah çi ye û ji ku hatiye? Kerem ke bêje. Yaho ê qebîleke Yahûdî bû. Erê. Îlahê wa bû. Erê. A îl îlahê Kin'aniya ye, marûf e. Ew ew însan behseke çi girê bînî? Belê. Îlîyaho ev çi ye? Ev Allaho ye. Hino hino îştîqaqê yê bû bû Allah. Ha ev. Di doyî biraderê me yê Ermenî. Wa Hesen. Di du birayê me yê Ermenî bûn, Siryanî bûn, hatin cem min met'emê xwarin xwarin. Min got ma hûn ji kudê ne? Got em ji em ji Elmanya ne, ji aliyê Bîleferdwan bûn. Bû mesela Allah, min got Allah ne yê me ye? Got çawa? Got ê me ye, em bêjin Allaho. Yaw min nizanîbû, min got min got birayê me yê Siryanî ew kengî bi Allaho îtiraf dikin heyra. Got belê, got belê. Wehedan got, Erê. Îl ji Îyaho zewicî. Belê. Bû Îlyaho. Îlyaho. Îla ereba çi got? Got Allah. Got er derneket Îlyaho. Erê. Got a, got Allaho. Allaho. Belê heta gihayê wê alim nizanê. Zerdeştî ev tiştê de nebû. Zerdeştî Ahura Mazda. Birayê min bi WhatsApp, WhatsApp. Yani îlah el xêr hebû, îlah el şer hebû. Birayê Xurşîd Agirî WhatsApp lê xwe. Îlahiyê heye. Heta niha Bêne xwe Belê. Êzîdiyê de jî dibêjin Tawusê Melek yanî tiştek yanî tiştekî îlahekî me heye ev na ne îlahê me ye. Wilo na. Tawus Tawusî Melek te dît ew gotina Melek vê talyanî gelek behsê me derkevina bê gotina Melek piştî wexta ku misilmantî hatiye ji tirsa vekirineke Tawusî Melek Tawusî Melek Tawus bi navê Xwedê ye nav ki ji navê Xwedê yanî ev Xwedayê me ye birayê min. Te fêm kir. Xwedayê me Xwedê ye. Xwedayê me abê abê 1001 na. Xwedê rast e. Xalib. Li ego Xwedê Xwedayê. Na telegram nina birakê xwe. Ixtîlaf ke me mujtemeyê Êzîdî mujtemeyê Kurdî. Zaten zaten mujtemeyê Êzîdî qebûl nekir Îslam. Yanî şerekî mezin ser Êzîdiya çêbû. Ê ne. Îxtîlaf kirin fikriyên ketine nav de guhertin. Rast e. Bêje ev guhertinê tê de çêbûne hemû bi casûsa di nav me de bûn û teemîla bûn. Ez fêr kim ne êzîdî im, ez êzîdî ve wê xwe ji biştexlim. Bes naxwazim biştexlim. Berneke êzîdî derkevin ji ber ku zanim li vê dê ne û kurd in jî behsa çêdikin. Ber derkevin biştexlim. Ber biştexlin kerem ke çavê te maç kim kezeba min û telefonê ji mir tên bira ke Hesen. Bi xêr selam. Ser serê min rihê min silav û rêz. Silav û rêz. Ser çavê min. Biştexlin birayê me birakê Xorşîd. Mamosta Xorşîdê delal tu bi xêr hatî ser çavê min hatî. Ezîzê min WhatsApp heye kezeba min o. WhatsApp heye WhatsApp tu WhatsAppê telefonê bide ez ê gelkî kêfxweş bim. Hikayedê. Rajê de rajê. Kerem bike. Belê êvar baş. Êvar baş, tu baş î kaka Kahraman? Serçavê min kî ye min re birayê min? Te qas nekirim? Na bi Xwedê. Ez birayê Hogir im. Wey ser çavê min birakê Hogir, ser serê min. Baş. baş înşallah. Gelek spas. Tu çawa nî rihê min mam çawa bikin heyra ketiye ser zimanê we zimanê we dernakevê. Ez çavê te maç dikim jirê heta were silav bo te tu birakê ezîz î. Ezîzê min î ezîzê min î birakê hogir min zû de dengê te nekiriye tu baş î rehet î kezeb. Ez çavê te maç dikim lê bira ma mirov nas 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 wekî dibêjin qamê qamê Mihemed de bikim teb'an dikeve ser dilê mirovî jî tu tu nikarî bêje ez nabêjim dê dê te bikujim. Mixabin û sed mixabin û sed mixabin birayê min. Ê wan tim û daîm karê wan kuştin e û qetl e û xwîn e û cins e. Zêdetir tişkî di serê wan de nine birayê min. Ez vê ez ê hilbijartinê bidime wan a. Kerem ka. Bila bêjin bila bêjin em em bisilman temam bila bêjin em ne êzî jî kin bila bêjin em ne mesîhî jî kin bila bêjin em kurd in û xilas. Saet xweş. Birayê me, birayê Hogir. Ez nehatime ku ez miletê kurd bikim êzîdî. Na. Birayê me bê em kurd in. Bê em kurd in bi kêmasî. Ê, ne bes kurdê bi sirman û bi sermayê. Kurdê bi sermayê nine birayê me. Kurdê kurd heye zêdetir tişkê. Belê. Tu xeletî ne ne bi sermayê jî na wekî xweştir. Bêje. Birdimanê birdimanê. Ne bêje min te dît li cem Sûrî nabêjin bi sirman. Bi rastî jî vê cekî kurdê me yê Rojava hat. Ew jî kurdkî me yê welatparêz bû ser Facebookê wexta di lifê de. Ê ku kuro niha min hemû tişt fêm kir lê ev kurdê bi sermayê min fêm nekirin. Ev kurdê bi sermayê çi ye? Bravo bila bên bila bên ser çavan bravo ez xwe dibe li sekî ez ez ne êzdî me û ne bisilman û ne çi me ez bêjim ez ewropî ez kurd im û xelas ez min hez kir wisa. Belê birayê Xorşîd, mamosta Xorşîd, rihê min di pêşerojê de te dît ê belkî dewam bikî hebikî. Ez dixwazim niha bîrokê ji xwe re çêkim. Ez rûpelnî xweştir ewtir çêkim. Belkî Instagramê jî em bikevinê. Te em karibin gelka muşareke bikin di wê derê de nîqaş çêbibê. Yanî ne însankî tenê em derbas kin. Em ê li ser kurdatiya xwe bisekinin, em ê li ser eslê xwe bisekinin, em ê li ser Kurdistana xwe bisekinin, em ê li ser cangoriyê xwe bisekinin, em ê li ser şervanê xwe bisekinin. Heta ku şeref û namûsa kurdewariyê lê venegerên bera xwe venakin birayê me. Em venakin. Yanî kî jî çi bêjê serê me jî jêkin ji me re ne derd û ne xem a. Em ji wan cangoriya ne çêtir in. Em ji wan keç û xorta ne çêtir in. Ew ê ku bi şev û roj nav berf û baranê de radizin û ji bona şeref û namûsa me diparêzin. Em nika rajin sîlah, lê bi devê xwe bi kêmasî karin rastî ke ji miletê xwe re bêjin diyar bikin ji bona miletê xwe. Şerefa. Na birayê min na. Ez ji wan re ji peyivim tu karê bipeyivî. Kerem ke rehet. Virê hênceteke heyîn cemaet dizan çi dibêjin? Erê. Dê dibêjin bira manê navê Allah erebî çi dibêjinê? Dibêjin Xwedê ye. Ne Xwedê ye. Dibêjin erebî wisa tê te. Ê baş e ez ê pirsikê bikim. Çima dibêjin la îlahe illallah? Mana la îlahe illallah çi ye? La îlahe illallah yanî ti Ti Xweda ji Allah pê ve zêdetir nine yanî Xwedayê me qebûl nakin birayê me. Xwedê kê ku ne min vês erebî tija têk bigehem û ne min xwe fêrî wî zimanî jî kiriye û ez ji kurdî jî min çi ziman zêdetir nebîm. Ez dibêjim erebî tiştê Xwedê tê nagehem û min nevês bi erebî jî. Belê. Vêje vêje ez hêvî kim ez hêvî ez ez hêvî kim ji miletê Kurd gotina Allah, Înşaallah û Subhanallah û Maşaallah û Elhamdulillah van gotina ji devê xwe bavêjin bavêjin. Ev ne go ev dijminê me ne ev gotin. Ev gotin yanî yanî mala me xira kirin. Êgo navkî dijmin li ser bê. Ehmed û Ebdurehman û Mihemed û Casim û Xelef û nizanim çi va navê xwe rakin, ber navê we kurdewarî bin, tişki ji navê şêrîn û navê berxwedan û navê şoreş û şervan û çiya û agir û xorşîd û qehreman û hogir ji va nava xweştir nin. Çima zê navê xwe kum Ebdurehman. Ê ne'let li te û Ebdurrehman bê. Ebdurrehman çi? Ebdullah. Ebdur Ebd Ebdullah yanî te ebîdê. Ebdurrehman û Ebdullah yanî te ebîdî, te ebîdê Allahî. Yanî tu koleyê Allahî. Xwedayê me negotiye navê xwe bike Ebdil Xwedê. Ebd li cem me nine em Kurd eb em Kurd îbadet li cem me nine ebûdetî li cem me nine bavê diya me qurbana çavê we. Kerem ke rehîm. Ê. Tu bi axiftinê Êzdî ne li vêrê Iraqê bi çino ên Allayê Allahu Ekber dengê pişt xwe û em Êzdî nav Iraqê ne ê bira wellahî şûra van zehmet e. Birayê me ew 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 red el fe'l e birayê hoger red el fe'l red el fe'l. Heger kurd heger kurdê Iraqê hêkê wan nehermandina kurdê Iraqê xwarina wan nehermandina nanê wan heram nekirina mişkile ev kurdê me yê Iraqê evê ku dane dûv qûna miho û bi qûna miho ve hatine girêdan û mala Kurdistan. Ne hemî ne ne hurmeta min ez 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 qurbana ez qurbana axa bin lingî her kurdkî welatparêz bim. Şerefa her kurdkî welatparêz şerefa min e û namûsa min e ez destê her kurdikî welatparêz biçûk û mezin ez maç dikim li ser serê xwe dikim. Ji ber ku kurdê welatparêz xwîna min e şerefa min e namûsa min e her tiştê min e birayê min e xwîşka min e. Lê belê ev kurdê ku dibêje ez biserman im Bi sermayê birayê me ew dijmin ew dijmin û neyarê min û welatê min a, qatilê bav û kalê min a, qatilê xwişk û birayê min a, xayîn a, xwefiroş a. Vêce problema êzîdiya çi ya? Êzîdiyê min çima êzîdiyê Sûrî hemiçik bi şoreşa Rojava re ne û dibêjin yanî hek ne hemiçik jî be serê 90% û dibêjin em kurd in û em şanaziyê bi navê kurdîtiyê kin. Çima? Ji ber ku kurdê me, kurdê me gelkî baş bûn û qenc bûn ji me re birayê min. Wexta ku ez herim di bin elema Sûrî de Tehiyet el elem, ummetun erebiyetun wahide we zate risaletun xalide, ehdafuna wahde hurriye iştirakiye refiqu tili'i, kulluna muste'eddun li bina'il mujtema'il erebî we dîfa'i anhu. Ummetun erebiyetun wahide yanî ummetek ereba tenê ye. Te fêm kir. Û ez taliya wê jî dibê ez amade me ji bona ometa erebî xwe bidim kuştin. Çima ez ranajim ala kurd û Kurdistanê, ala kesk û sor û zer û ez ranabim ez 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 tehiyê di bin ewa wê de nadim û ez nabê em kurd in, em arî ne, em ezdayî ne û em ne biserman in bisermayî ne. Belê. Bira ma muşkile muşkile vê bes bikide. Yanî yanî li dijî hemî dînyan e. Mirov dibêje tu misliman î tu kurd î temam. Dê qebûl bikin bes dibêje wela ev êzî ye ev mesîhî dibêje na mesîhî êzî ne kurd in û nizanim çi hinek naxwam hosa jî heye rastî mirov dê ji bêjin. Baş e baş e ew kurd im çi birayê hogir. Ew kurdê ku dibêje ez kurd im û bisirman im. Heger nimêja wî bû kurdî, bû erebî û dua wî bû erebî Û fatîha wî bû erebî. Û zewac, mehra zewaca wî bû erebî. Û heca wî bû Erebistanê. Û xwedayê wî bû ereb. Û eshabê pêxemberî bû ereb û eshabê pêxemberî ereb in. Û cerg û bergê wî jî bûn erebî. Çî kurdîtî pê re ma? Belê, wekî dijîtî qeremandina azadiya kurdî di Iraqê ser xizmaniyên ereban jî bikin û agahiyê te pê hebidin. Ez zanim birayê min, zanim haya min jê heye. Nav xwe de zêde dikin, nav xwe de zêde dikin. Ev zanê çi ye, ev ji qontengî ye birayê min. Zanê çima ji ber ku xortê wek te gelek derketine, ew dixwazin bi serê ehmeq û nezana bilîzin henekê xwe bi ehmeq û nezana bikin. Binêre ez însankî êzîdî me. Ez dibêjim kurdatî şerefa min e. Kurdistan şerefa min e. Namûsa min e Kurdistan li ser hemû tiştî re. Keber ew kurdê go dibêjê ez bisirman im û ez serbilind im bi navê bisirmantiyê. Berwerê bêjê bê Kurdistan û kurdîtî şerefa min e li ser hemû tiştî re. Yegê qerema ven çav bibe wey. Dibe min ez bêjim me te ez ne êzî me ne bisirman im û ne mesîhî me û çi me dê çi bêjime min dibêje min oo bêdîn milhid Ger ez bêjim kurd im dê her bêjte min bê dîn milhid ê kurd ger ez bêjim ez kurd im xelas ez xwedan dîn dibim Yanî het zanê niha birayê hogir li cem misilmantiyê jî tu çiqasî jî tu bêjê heyra Allahê we li ser serê min ez li dûv Allah im û îbadetê ji Allah re dikim heta tu nebê na Ez li dûv Mihemed jî min divê tu şirîka jê re çêkê lo ji Allahê wa re şirîka çêkê. Heta tu nebê na pêxemberê min Muhemed e qîma wa nayê. Xelas tu çavê wan de kafir î. Yanî illa tu Mihemed û Allah bikê şirîkê hev û heta ku divê divê Mihemed ji Allah qedirtir jî bê di nava misilmanan de. Hek tu bê bahweriya min bi Allah nayê bahweriya min Mihemed tê dîsa tu efo yî. Ê te ser serê xwe kir. Elmuhim got li dûv Miho bê. Miho! Wa Miho! Te çi kir û te çi nekir Miho? Heya niha heya niha. Çend bila 50 dewletî 40 dewlet nêr Ereba heta wela bilê pêş wana de dinyayê de nebiye tiştek jî hema ne hukmî li dinyayê nakin. Tek dewlet tune jî 40 dewleta her 40 dewlet jî riswa ne her 40 dewlet jî bêqîmet in nebîne tiştek. Xwedê ji Kurda re xurt in, bes ji Kurda re xurt in. Ha waya. Nikan ti kesî de bes ji Kurda re xurt in û Kurd jî xwe kin kerê wan heşa. Heşa ez behsa wan dikim. A. Te fêm kir. Ew Kurdê go ew Kurdê go bêje ez misilman im xayîn e bi welatê xwe re. Xayîn e bi axa xwe re, xayîn e bi Kurdistana xwe re çênabe bê ez Kurd im jî. Navê Kurdîtiyê navkî pîroz e muqedes e. Muqedes e. Çê nabê qîma keç û xortê Kurda nematî. Keç û xortê Kurda va bi hezara radibin û bi hezara jî ne li ser kêfa Misilmantiyê û ne li ser kêfa wî Êzîdiyê go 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 bi exlaqê xwe û bi tib'ê xwe ne Êzîdî ê werin go bixwazin vegerin ser ezdayiyeta xwe ê vegerin jî ser sera û ser çava. Bi xêrê Xwedê werin. Birayê me ne, xwîşkê me ne. Derî ji wan re vekiriye. Erê vê gavê vê gavê tu neşî tu neşî serê xwe bila reng başa de ê bi xwedê tu bêjî ez ne ne dînê te me tu te renc mînim Ê nizane sebeb çi ya? De bo te serhilda bike. Ji ber ku hikûmeta Başûr hikûmetik faşil e, hikûmetik xayîn e, hikûmetik xwefiroş e, hikûmetik saqit e, hikûmetik li ber berjewendiyê xwe yê şexsî kar dike, ji bona mafê mafê rihê xwe tenê kar dike, Ji ber ku wan miletê xwe rihê kurdatiyê nekirine xwîna miletê xwe. Wan her û her car camî ava kirine û şêx û mela zêde kirine birayê min û misilman Kurdistan kirine Siûdî ji Rebbê Siûdiyê jî xerabtir kirine. Heger tu bi dîn hatî şixulandin bilexes bi misilmantiyê ve te hatî girêdan birayê min ji cinet û cehnemê pê ve ti tişkî di serê te de namînê. Tê herê cehnemê tu ji cehnemê tirseyê. Ji ber ku ça serê te de kirine gotiye agir a. Û heger tu çûyî cinedê jî, tê herê cem Allahekî qewat ku gewadiyê ji te re dike li wê derê 72 horiya 72 qehbika ji te re hazir dike. Ê baş e ev Allah qewat, ev Allah qewat e çi ya? Ê birayê hogir, heger ez bêjim te ez bê birayê hogir were ez ê sibe 10 keçika bidim te. Yan 10 qîzika ji te re bînim. Ev ne gewadî ye. Belê. Ê ê wexta ku Allah bêje bê herin zarokê xelkê bikujin û şerê xelkê bikin werin zê 72 horiya bidim wa. Mana wî micrim e, qatil e û qewad e. Xwedê eger Kurdistan çê bitin jî çê bitin jî mana jî başûr in Kurdistan çê bitin jî başûr dê bite dê bite sebeba wê Kurdistan xirab bibe. Ez piştrast im ji vê axiftina xwe. Birayê min got xera nebe ava nabe mecbûr e başûr pêşî were xerakirin. Ha xera nebitin ava nabe. A rehmel bavê te. Bawer bike yanî Başûr demkê werê ku Kurdê Başûr bilexes navê Miho û navê Allah û navê Îslamê bibe efyon di nav wan de. Ez xwe tiştekî jî bêjim pê xelet. Ez bêjim vê gavê Kurdistan sê parçe Bakur û Rojhelat û Rojava û dê bite dewlet bes ev parçe mayî dibite eqlîmeke ji eqlîmê misilmana û dê ji ereba xwe mîntin. Tu çi dibêjî? Te got Dewleteke bijîk ji ereba re çê bidin. Dewletek çilo ji ereba re? Min fêm nekir dîsa dîsa. Tu bela geştî. Na. Gava vê sê parçe Kurdistanê Rojhilat û Rojava û çi dibîne? Rojhilat Rojhilat. Çê bidin. Erê. Ew dê çê bidin bes ev eva başûr dê bite eqlîmek eqlîmek ereba dê bite eqlîmeka misilmanî û dê ji ereba re mîntin. Em ê em ê xem û xeyalê neke em ê bildozerê bidin serê. Bildozerê me bidin serê. Bawer bike bawer bike ji Xwedê ku rojkê yekî wek me bibe serokê Kurda. Bawer bike ji Xwedê sînor divê sînora bigirê cih de di roja pêşî de sînor çênabe teyrik jî bifirê. Ew însanê ku tu li hawî ketî xwîna xwîna cangoriyê me. Tu li hawî ketiye xwîna pêşmergê me. Xwîna gerîlayê me. Tadêrî li Kurdê welatparêz kirî divê û li serê çiyayê Kurdistanê were delqandin. Bilexes dîndar. Kula we dîndara dilê min de ya. Ha di vî dilî de ya. Ê qehreman dîroka Kurda ez baş nizanim mesela çend sal e? Birayê min dîroka Kurda mesela Kurdîtiyê ne ji zû de ya. Kurd. Kurd te dît qewmik hebû digotinê Kerdox. Ew wek wek tu bê eşîrek bûn. Ne yanî ne. Ne bi navê Kurdîtiyê lê niha navê Kurd li ser wî tiştî hatiye sekinandin. Lê navê Kurdayê resen Ezdayî ya birayê min. Ti herê qonaxa talî ti li Ezdayiyê tê sekinî. Carna gotinayê gelê Arî, carekê gotinayê gelê Mîtanî, carekê gotinayê gelê Agir û Rojê û vê taliyê bûya gelê Kurd. Te fêm kir. Birayê min navê me çi bê? Ê? Navê Kerdox birayê min çê 3000-4000 sal jî birayê min tu çi bêjî? Kar kar dox yanî ew miletê çiya birayê min. Ew mesele bû. Te fêm kir. Em miletê Arî na, miletê Agir û Rojê na. Em miletê Ezdayî na. Em ê go berî her kesî Xweda nas kirî. Wexta got werê dîroka kurdewariya resen tu fêm bikî. Wexta got miletê kurd rabû ser xwe bi navê miletê Arî, pêşî îbadet ji ji heyvê re kirin. Wexta got dîtin heyv heyv winda dibe bi roj, got ev ne Xweda ye. Piştr ne îbadet behwerî bibûre, behwerî bi heyvê anîn. Piştî got piştî got heyv winda bû, bûr sibih, roj derket, got ne ev ne Xweda ye, roj Behwerî bi rojê anî. Wexta ku rojî êvarê çû, ku ev jî ne Xweda ye, ku Xweda keya? Xwedayê heyv û rojê dibêjin niştegaliyê me de gelek car ev tiştê gotin. Xwedayê heyv û rojê ê ku ev dinya çêkirî, ne ti kes dîtiye û ne ti kes wî bîne, lê ev dinya xwedî Xweda ke. Ti kesî wek me yan berî me ku Xwedê nas kirî nine ser rûyê vê erdê birayê min. Me berî her kesî. Kahraman ez gelek pê dixwazim ez geta Çavê te maç kir. Ser serê min rehê min. Ser çavê min. Silav û rêz ji bo te. û cumhurê te cumhurê te gelek Zaxo cumhurê te gelek yek Ez qurbana Zaxoya rihê min zanê ji başûrê Kurdistanê go gelkî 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 kêfa min ji wan re tê. Gelkî dilê min cem wan e bi rastî Zaxoyî ne. Kêfa min gelkî bawer bike kêfa min gelkî zanê Zaxoyî çima? Zaxoyî mêrxas in, Zaxoyî comerd in, Zaxoyî kurdperwer in, Zaxoyî qenc in. Lê hebikî hebikî ji xêra Xwedê re wê ehmeqiye ji xwe deynin heşey camêra. Zanê wê ehmeq wê ehmeqiye ji xwe deynin û piştre re dev ji vê misilmantiya dirwînî berdin birayê min. Qurbana çavan. Em tev em tev de ehmeq bûn saxbê Min got ehmeqî ne tişkî eyb a. Lê goyekî xwe rast goyekî xwe rast kir ew tişkî gelkî baş a. Lê yek li dûv ehmeqiya xwe ma û xwe rast nekir ew eyb a. Vêca ehmeqî ne xeberek xerab a. Em tev de ehmeq bûn birayê min. Em tev de nezan bûn. Me tev de jî şaşîtî kirina. Me tev de jî nezanî kiriya. Me tev de jî, ez ê vê min vê çîrokê jî ji te re bêjim birayê min. Wexta başî başî di hengî tesîra misilmantiyê li me jî bûbû. Berê wexta ku bi nû hatîn Elmanya, dayika min û Xwedê dayikê we hemiçka ji we re bihêlê û her û her sax bin Rebbî dayikê we hemiçka dayikê min in. Dayika min em nû hatibûn Elmanya pîrekek Elman hat got werin em ê dayikê we bielmînin paskilêta lo. Ta ji xwe re hen qawfa malê bikin, ji bona malê xwarinê wan bînin. Ez emrê min 14 15 salî bû min got ya dayika min û piskilêt bajonê. Ê dayika min ket emrikî got nema karê bimeşê. Hingî piskilêt jê re lazim bû. Min nehişt ez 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 lo 14 salî bûm. 14 15 salî bûm. Min got ez qebûl nakim. Ew fikrê pîs ê niha ez li serê xwe dim ez bê ew ez çi bê aqil bûm, çi ehmeq bûm. Diya min niha ku zanîbû piskilêt bajonê ne hewce bû kabokê bêşin bi kîlometre bimeşê heta herê heta herê nankî yan avkê ji me re banîne. Çima eyb e piskilêt? Çima piskilêt ji dinya çi eyb çi eybiya piskilêt heye ku jinê kurd piskilêt bajonê? Çi eybî heye? Çi eybî heye ku ku keça kurd bixwînê? Têgihiştî bibê, zane bibê, çek û bergê xwe şikil xwe kê, xwe temîz bikê, xwe paqij bikê. Na, kiribûn serê me ku emrê keçikê bû 15 sal, divê tu bidê mêrkî. Te fêm kir. Û cih de wê bizewcînê û sê çar zaroka pêvgirê bidê yan heft zaroka bibê mekîna zaroka. Wilo kiribûn serê me birayê min. 12 sal, rehmeta 12 sal, 11 sal em dimeşin vêrê. Yaw şerîeta Mihemed e birayê min şerîeta Mihemed meşînin. Ê e, ew dî fê şerîetê te. Miho, de baş e ruhê bi çavê te maç kim bira hogirê me. Silav û rêzê min ji bona te kezeba min. Ser serê min, ser serê min silav û rêz ji bona miletê Zaxo. Çavê te maç dikim. Her sax bî çav te maç dikim. Qurbana çavê we. Keçê xelkê bûn hakim li ser serê me. Ê me me nehişt çavê wan li welatê wan bibe wexta hatin van welata dîn û har bûn. Yanî gazin ji wan jî nabe ji ber ku wan hurriyet nedîtibû di malê xwe de di welatê xwe de. Wan nedîtibû azadî. Tim û daîm darê bav û bira li ser serê bû hiş! Çi nabe tu derkevê, çi nabe talo bimeşê, çi nabe talo rabê, çi nabe talo rûnê, va filan kes, filan mala hatiye xwestina te mê te bindê, filan sofî hatiye te bixwazê mê te bindê, filan axa hatiye mê te bindê. Dilketin eyb a, guneh a. Çê nabê. A keç danîn ser bazirganiyê wek çêleka difirotin. Yanî gazin ji vî alî ve jî em em carna gazinê kin. Yanî gazina me ji wan a. Em dibêjin em bê tiştê baş ji xwe re bikin. Tiştê ku fêdê li we bike, ne xisarê li we û jiyana we bike. Çima jina kurdê bigihê yekî ereb birayê min? Çima jina kurdê herê bigihê yekî dijminê me? Sebeb ji bo na çi? Çima tê bidê sûdanî û mûdaniya? Birayê mamosta Xorşîd û çiqa bêriya te kiriye. Fî ewel ma'reke fî re'sil eyn, Serê Kaniyê, Umer bin Xetab semew el Kurd bil Elûç Hemîr el Mutewehişe. Hemîr el Mutewehişe. Umer bin Xetab eshabê pêxember. Pêxemberê ometê. Ma vî pêxemberê ometê çi kir û çi nekir? Vêca me çi bêjin qurbana çavê wa. Vêca tu ji hinkar bêjê tu bê ew kurd bê welat bê abê ev imtîhana ev imtîhana Allah bi me dikê. Ma ev imtîhana wa xelas nebû law ma û nenecihîn û ni bi ser neketin van imtîhana da. Ma û ni sefê yekê xelas nebûn. Hey ehmeq. Mana wê û dî aqil serê we de nina. Heta niha ku piştî 1400 salî hê jî îmtîhan bo tê kirin. Li vê dinyayê ber zarokê me birçî bin, tî bin, ez bêwelat bim, bi şev û ro li devê deriya bim û li hêviya horiya bim li wê dinyayê heta ku Allah nizanim ne horî hene ne nina, îmtîhane ji min re dike. Ev dinya ne dinya rastî ye, dinya dê ya rastî ye. Nelet li te wê dinya dibê. Dinya di ji min re ne lazim a. Li vê dinyayê ez dixwazim halê min xweş bê. Dinya de min ji ku dîtiya? Ti kes ne ê ku çûyayê venegerhaya lê ti kes venegerhaya ji min re negotiya. Xwedê bike me di nîvê agir de rûnima we çi ji min e? Abê bizin bi lingê xwe û mih bi lingê xwe. Birayê berxwedan ez ne'letê li wê keçika êzîdî bînim. Ez ne'letê li şeref û kerameta wê bînim keçikek bê şeref û bê namûs û bê kerameta go bigihê mêrkê misilman. Bigihê mêrkê misilman ji ber ku îslam qatilê me ne. Qatilê me ne. 74 ferman bi serê me de anîne. Ne'let li wê bê. Gorlîçka şeref û keramet û namûsê di serê wê de hebê, xîret di serê wê de hebê na çê vê qehbîtiyê nake. Ma îhtîramî ji qehbika re. Me navê wan kirine qehbik, heqem bikin laşfiroş. Laşfiroş bir go navê qehbik ev keçê me go gihin dijminê me ew qehbik in. Ev ê di laşfiroş in birayê min. Laşfiroş bi serbest karê xwe dike. Erdal Ozan silav li çavê te maç kir birayê min. Perê xwe tê bidiyê û tê bistînê me îhtîramî ji wê û şixulê wê re. Ne hîlal te dikê ne virde û ne burde. Ê bêjî he qas wextê te heye. Tu karê kerem bikî. Bi he qasa xwe venaşêrê. Lê ew keçika êzîdî go bigihê dijminê bav û kalê xwe bigihê mêrkê misilman ew qeh bike. Ew keçika kurd go bigihê dijminê xwe ew qeh bike. Ê birayê prîvat prîvat bi cehenima wê kim. Wekî ew layîqî wekî ew layîqî xwe bîne. Birayê prîvat prîvat wekî ew layîqî xwe bîne ber herê siktir bê. Ber navê kurdîtiyê jî nebêje û nebê ez kurd im yan ez ezdayî ma. Êvar baş birayê min. Alo. Alo. Êvar baş Qehreman şev baş. Şev baş kê min re birayê min? Ez Robîn lê navê min ê ne rast e yanî navê min ê piçekî çîk e ji ber wê navê min xwe kiriye Robîn ji bo ku kes min nas neke ez weke te xwe dernaxim. Min got ji çend pirsa bêjim birayê min. Şeva te xweş û şeva her kesî baş be. Serçavê min. Çawa ye qehreman baş e? Wê tu sax bê çavê te maç kim Robînê min tu çawa nî? Sax bê sax bê gelek spas dikim. Qehreman min jî ez bawer im mijar netewperestî ye civakan me ye û êzdayî ye ez ne şaş bim. Belê belê wilo Ez dixwazim pêşî bielêmim ji bo ku tiştekî şaş nebêjim. Rast e kerem ke birayê min. Qehreman weke te jî zanî ez pêşî wilo têkevim nava lê 15 saliya xwe de min êzîdî nas kirin. Heya wê çaxê min êzîdî ye nizanîbû çi ye wextê ku ferman hate serê Miletê min î êzîdî. Wê çaxê min miletê xwe nas kir. Beriya wê ne ez însanekî piçekî misilman bûm. Ez diçûm camiyê bav mavê xwe re wana bavê min min dibir camiyê lê bavê min ne însanekî ewqasî îslamîst e ser wî mirî de nafikirê. Dûra wextê ferman hate serê miletê êzîdî ez di wir de ez tê mestê pkk min xwende wê çaxê min êzîdiya nas kir. Wê çaxê min fêm kir Yanî ev civakekê me ye. Dûra dilê me ser wa êşiya me û me ev kir, me ev kir çend pirtûk mirtûkê serok min xwende dûra min fêm kir gi gi dînekî me ye em berê eslê me ev bûn. Heya wê çaxê jî kesekî ji ne ji mal ne ji mala me ne bavê min ne ca min kesek bas nekir yanî êdî kî ne çawa ne ti çarî jî nebûm nebûm mijar. Wextê ki ferman hate serê we şûntir de min we nas kir. Belê. Em beriya wêna diçûn mektebê tirka, mektebê tirka de dayî tirk berê şamanîst bûn, ber wextê ku hatin Rojhilata Navîn bûn misliman, Ya. berê şamanîst bûn di îşte behsa behsa derdorê xwe ji me re dikirin, dîroka xwe ji me re dikirin, digotin em berê şamanîst bûn, em vê çaxê bûne misliman, donim noqtasiya me yanî donim noqtasî wende punkt bi almanî jê re dibêjin, di wir de hatiye guhertin em bûne ev, lê tirk Hema dîroka xwe ji me re digotin. Dîroka me kesekî ji me re digot nîn bû. Ji ber wêna me pir nas nedikir. Wera ser ez werim ser çîkê qehreman. Civaka me civakekî ewqasî koyî nerîna me ez jî ne ewqas însanekî zane me. Civaka me civakekî ne pêşketî ye. Mesela pir naxwînê, pir naçê mektebê, pir ewk nakê. Piştî piştî şoreşa Fransayê li dinyayê li dinyayê nasyonalîzm derkete. Her kes pir neda Pir neda dûlê, tirka da dûlê, ewropayîya da dûlê. Li dinyayê pir bela nebû lê ev jî nebû qismetê me. Nebû qismetê me, me qismetê xwe jê negirt, me bêtir da dû dîn, me bêtir me ji xwe re gote em misliman in, me bêtir me ji xwe re gote em ev in. Lê me civata xwe paş de bir, me pîçtî em pir pêş neketin. Em niha ji ber niha ev hereketa pkk derketî ser vî tiştî me pêş xist, çavê me vekir yanî heger ge ne ji wî ne ji vê hereketê ba bawer bike em ê hîna salî dijî paş bana qehreman. Îca çavê me vekir ji niha pê de em dixwazin yekîtiya navberê me çê bibe, her çar perçê Kurdistanê bê yanî ferqa wana nîne heger elewî bê, êzîdî bê, misliman bê ew bê tabî Ke heger xwe ji dîn qedandibê û eslê xwe zanîbê ke êzîdî ye baştir e merov wilo dest bidê hev her kesî ser vî esasî bikê yek wê gelekî baş bê. Eynî wilo qehreman yanî. Birayê Robîn, birayê Robîn bisekine kezeba biro. Belê. Te Quran jî nexwend? Belê min Quran xwende qehreman. Te jê fêm dikir, te jê te jê fêm nexwendiye ez ê derewa bikim. Te jê fêm dikir. Tirkî xwend çimkî bi erebî cem me tune Quran yanî heye de kes fêm nake. Te fêm nakir yanî te xwend te fêm nakir. Min got te xwend te fêm nakir. Yanî min carekê şand Qurana tirkî erebî Min dua ji lajê qiriya ji min re gotin wê çavê te kor bibe, çavê te ew bibin, dûra min gote bera kor bibin. Lê dora min Qur'ana Tirkî xwende yanî feyda wê na ji bo ku ez xwe helal bikim. Lê şikir ji xwe lê şikir lê Çunkî ez ditirsiyam min digot ez ê qor bibim min got ez ê Qur'ana Tirkî bixwînim bo ku ez xwe helal bikim ez xwe di nav ava zemzemê de bikim ez xwe paqij bikim. Li Siûdî Erebistan nav ava zemzem da. Çawa? Min got Siûdî Erebistan bi ava Siûdiyê tu xwe nav dakî. Rast e Qehreman. Dûra min xwende gelek tişt tê de. Ya dikim mesela sûra ez ne şaş bim çilî te 50 te dibêje bikuje tu kî bibînê bikuje. Di wir de behsa behsa mesîhiya dikim çunkî mesîhî weke bi almanî dibêjin Kreuzritter. Tiştekî ji te re dibêjin ewlo. Ez bi tirkî bêjim tu min fêm nakê. Betî tek berê Kreuzritter hatibûn ketibûn wî baz Bêje wan bêje bêje wan Nasara birayê min Nasara wel muşrikîn. Te fêm kir muşrikîn ev in mesîhî ne behsa mesîhiya kê muşrikîn bi inu çima dibêjin Mesîh kurê Xwedê ya. Erê dibêjin wana bigirt wana bikujin evna hatine welat evna kafir in va însana çî bikin hûn ku derkevin wana bikujin yanî ne hewcî tenê rojhilata navîn Ewropa jî hûn karin va bikujin yanî ev tişt Quranê de heye ê bi însanê bawer nekî ez karim di vir de lînkê jê re bavêjim va ji xwe re bixwîne eger va tirkî zanî bê erebî nîne bimire. Baş e birayê Robîn hinik bêjin abê em xwazin hinî li dijî qehremanê birayê hejar ti kes dernakeve li dijî min çawa bikim birayê hejar ma bi zorê hinabînim birayê min nayên ka ew kurdê got dibê ez bi sirman im bi sermayê ka ber werê min re biştexilê ka ber werê min re biştexilê birayê min qurbana çev te. Qehreman kurdê piçekî konservatîf hene konservatîf fêm dike ne wisa baba. Belê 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 ich verstehe auch deutsche Sprache meine Freund. Kurdê erê kurdê konservatîf hene mesela bavê min jî însanekî konservatîf e lê bavê min însanekî welatparêz e mesela ez ew bavê min eslê xwe zanî ki êzîdî ye bavê min civaka me heme eslê xwe zanin ki ew e lê nabêjin zarokê xwe zanî çima nabêjin naxwazin zarokê wan ser dîn derkeve dibêjin bila zarokê me bi ehlaqê mislimantiyê rabin wê baş bê. Di civaka we de qehreman niha niha di cem me de teyîb dînê me kurda dînê me dînê me û tirka wek hevdû ne em herdû jî sunnî ne Tu çima tu çima birayê Robîn tu çima ji apê me re nabêje tu nabê ya bo ev tiştê got tu fikirê karê got tu dikê karkî şaş e. Ji ber got ji ber got îslamê de deqakê rihê min di îslamê de çênabê tu bêjê êzîdî birayê min yan kristyan birayê min in Yan Yehûdî birayê min in. Çêna bi însaniyet ne birayê me, însaniyet li cem îslamê nina. Li cem îslamê pêşî şerîet a. Ezanim îslamiyet ezanim tê de tê de nîne. Qehreman îslamiyet gerek dînekî reform nava xwe de çêke. Reformê di xwe de çêneke tune îslamiyet hêdî hêdî xelas dibe. Qebûl nakin birayê min qebûl. Slogan slogan heya beriya gi DAIŞ derkevî heya beriya gi El Qaîde derkevî slogan na îslamê wina bû digot xwe gelek bikin her heya hûn karibin însana bikin misliman lê piştî ku El Qaîde derket Usama Bin Ladin ew tişt derketin ev ev rêxistinê ha êdî însan îslama siyasî fêm kire bê îslama siyasî çawa ye çunkî dixapîne dibêje bikuj dibêje ev bik kêştena îslamê wina xera bik şerîatê here derxe Dilê dilê vana de wilo ye. Mesela însanekî weke bavê min ez ji pê re bêjim çima wilo ye pir bi min re naştexilê, pir bi min re ser van mijara naştexilê. Çunkî nezan e qehreman. Ez zanim jî ku bavê min însanekî nezan e, ez jê re têkevim nav van mesela. Ji mesela ez jê bêjim dînê te xerab e, ew e ew e. Ew na îslama siyasî na lê îslama wilo ez ji te çawa bêjim ılımlı îslam yanî Konsequent, almanî dibêjin, ılımlı îslam çawa ye yanî îslamekî nû weke reform weke Martin Luther kiriye mesela nekuj, paqij tiştekî wilo, fikrekî wilo hene. Mesela Ez ê tişkî de ez ê tişkî de ji te re bêjim. Niha îslama ku reform bikevê navê jî tu wek însankî kurd tê qebûl bikî? Ez bi xwe ez bi xwe ez bi xwe qebûl a saet xweş. Ji bona min ji bona min pêşî êzîdîbûn ser serê min e. Çima? Çunkî em ji wê dekê de tên. Zanî em ji wê dekê de tên gerek di pirtûkê kîtabê kurda de mektebê kurda de her derî de yazkê bê kurd ji wê dekê tên. Ji bo ku em kurd zanîbin. Cama bavê me ji me re nabêje, civak kes ji me re nabêje em hemû bi dogmatîzmê mezin dibin. Dogmatîzm zanî çi ye ne qehreman? Belê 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 xweş. Erê yanî dewletî mezin bû civak civakê tirk meke misliman mislimanê hemaz mir bû mislimantî bû û heyat 1450 salê heyatê heye em ji vê heyatê de ûlo mezin bûne beriya vê ne heyat tune ê em qehreman weke zarokan em jî ji va tişta yeqîn dikin ha ê me ji va tişta tune yanî em nizanin mesela em bin qe heyat bi rastî jî 1400 salê heyatê heye ê di tarîxa dinyayê dinerê 2000. 2021 yanî kengê Îsa çêbûye tarîxa dinyayê kirine ew. Meriya birayê me birayê me dinya dinya bi melyon û belkî milyarê sala hebe bavê diya me. Dinya ne ji nave dinya ne ji dîroka ezdayetê ve ya ne ji dîroka mesîhiyetê ve ya û ya misilmantiyê tewna birayê me. Berî ezdayetê jî dinya hebû. Lê em dibêjin ezdayet êgo pêşî Xwedê nas kirina. Te fêm kir? Em miletê Kurd me Xwedê nas kiriye. Berî me ti kesî Xwedê nas nekir. Ez bi fikrê te me ye. Çawa tu dikê ez ji eyn weke te difikirim. Ew êzdayî pêşî Xwedê nas kirine dînekî yanî yanî bi tirkî tirkî dibêjin Doğa dînlerî yanî çawa bizîvirînim kurdî ez nizanim yanî dînekî xweş e paqij e ne kuştin tê de tine çûn tê de tine hin hin ehmeq mehmeq nav de hene weke hin ehmeq nav me de jî hene tu fêm dikî qehreman bi bi ruxmê wan insana ez nikarim mesela bêjim êzdayî va ev tişt e yanî ev însan bi rastî jî eynî weke mislimanê qirêj dibêje bike biçe bikuj biçe perçe bik wilo bik ev însanê di nav we de jî eyn ferqa wana ji wan melê û ji wan şêxê mislimana nîn in. Ez ez vî tiştî behsa te nakim a yanî behsa însan însanên ku ne baş dikim. Wilo jî min yekî guhdar dikir ez navî naxwazim bêjim. Yekî şêx pîr bû digot yek pê re diştexilî digote ma çiqa nû rûyê te de ye. Digote heger ku niha niha te Tu behsa pîs, tu behsa pîs sebrî kî. Pîs sebrî, ne pîr. Pîs sebrî. Erê, Qehreman, yekî jê re digote, digote ma pîrê min çiqa nûr di rûyê te de yî, niha ku te bavêjim ber behra behr gest te nakim. Erê. Kî wilo digote? Hengî, hengî ji, heng, hengî ji jehrê xerabtir a. Wî, belkî wî henekê xwe pê kiriye. Birayê me ew ne êzîdî ye çavê min de. Ew dijmin û qatilê êzîdatî ye. Û navî ne pîr e navî pîs e. Pîs Sebrî. Sevê mijarê sevê mijara êzîdî ne ne kurd in ez werim dixwazim çend tişta bêjim heger ku ez şaş bim birayê min ez heger ku ez xelet bim min rast bik heger ku tiştekî ez nizanîbim min çîk bik ez nabêjim ez gelekî îsanekî ekspert im ez va tişta gelekî zanim ez nabêjim tiştê tenê ez zanim ez dixwazim bêjim yanî Hesen Temoyen heye belkî tu nas dikê Ermenistanî. Min dîtiye min hez kiriye navî. Erê ewna tenê Ev aqima fikrê ku êzîdî ne kurd in derxistine ku dibêje êzîdî li gundê tîne û kurda re jiyan kirine kurd zimanê wa girtine wû de êzîdî miletekî dîn e. Wilo dibêje ev evna îdadek mînanî wilo heye ji wir de dewleta Ermenistanê dewletekî li dinyayê pêşî ye ê ku vê fikrê qebûl dike û dibêje êzîdî gorî serê xwe miletek in. Îca ev tişî me parçe dike. Tu zanê berê em weke kurda me ermenî kurdê bakur ez ê kurdekî bakur im eslê xwe ji Nisêbînê me. Oo Nisêbînî dilê min kêfa min gelekî Nisêbînê re tê. Kêfa min jî gelekî gelekî ji te tê qehreman. Yanî bi rastî jî ez salek wilo ez vîdeoyê te dinerim xwîna te gelekî şirîn e. Tu sax bî çavê min î. Nisêbîn cihê berxwedanê ye cihê serhildanê ye birayê me. Gelekî spas qehreman. Gelek hevalê min jî hevalê min ê ku peyre mektebê em çûn mektebê du hevalê min yanî di Xanesorê de şehîd bûn. Ez mijar hey ew roj yê wê jî bêjim Xanesor yanî ez wî gundî jî zanim wextê vir şehîd bûn min xwandi. Hesen Temoyên Serokê vê aqilê ye agizî daya derdixe, dewleta Ermenistanê jî qetil kir, me gotin Kurdjî Ermenî kuştin, Êzîdî kuştin, wê çaxê bav û kalê me va însana kuştin, Suryanî jî kuştin qehreman. Dewleta Ermenistanê însan min wêna jî piçekî ji me aciz in, heqê wan jî heye. Heqê wan heye birayê min heqê wan heye divê min ji wan aciz nebin heqê wan e. Ji ber. Heqê wan ye qehreman. Niha Êzîdî 100 xeberî jî ji me re bidê Xwedê devê xwe jêr venakim. Tu camêrî rehet Ermenî jî wilo bê Xwedê devê xwe jêr venakim çimkî heqê me de ye. Yanî bav û kalê me berê eskerê Osmanî rabûn û girtin ser mala vana vana parçe kir. Tiştek ji wan nehişt. Ez tiştekî ji wan nabêjim. Wextê vê dekê îro Ermenistan Ermeniyê Tirk ji Tirkiyê tên vê dekê jî ku em piştî Paris daxin dibêjin we me kuştin. Erdal bi Tirkî nenivîse Erdal Erdal. Ez bêjim wela hûn heqlî ne ma çi bêjim. Ê Xwedê qehreman ev Konfrontasyonskultura yanî bi almanî mero dibêje yanî ev kultura ku mero pê rû rû dibîne pkk di şexsê me de ave kir yanî ku ne pkk va tune niha em jî weke tirka Birayê me pkk nebûa pkk nebûa dinyayê de qehreman nago ez kurd im jî. Got pkk nehata dinyayê de me îtiraf bi kurdîtiyê jî. Xwedê menê menê. Menê gotibaya em ê em ê qehreman goştê laşê wî mê bixwin. Rast e ma na na niha jî niha jî tu sax bê ku goştê laşê min bi destê gelka bikevê bixwin bira. Erê qehreman yanî Lê lê goştê laşê min nexweş e ha. Goştê laşê min hemû jehr e ê pê bikevin. Qehreman ez jî dixwazim bêjim ez bêjim wela ge ne ev hereket baya PKK ba yanî bi rastî jî niha em ê pir misliman ban çunkî Tirk Henefî ne û Kurd jî Şafî ne, her du jî Sunnî ne û Kurd wî milî de yanî bêtir girêdayî dewleta Tirkî de. Mesela Kurdê me yê Rojava niha niha şehî li ser wê ne, Elewî Beşar Esad Elewî ye, Kurd jî Sunnî ne pir pir têkiliya wan anî dewletê çênabû. Li Îranê jî ev mesele wilo ye. Rast e. Li Iraqê jî nava şehî hat meselê zaten meselê wana ev ay Kurdê Iraqê Kurdê Başûr û Sûriyeyê ji wana qut bûne lê ê cem me em ji wana qut nebûne. Ê me Tirk pir pêşketî ne, qehreman, Tirk pir zane ne, yanî di milkî de pir zane ne, çunkî ji derdorê xwe bêtir zanin, ji ereba bêtir zanin, ji ez ji te bêjim, yanî ji Iraqê bêtir zanin, ji Sûriyê bêtir zanin, gorî Farsa piçekî mero nikarê bêje kî ji wana girtî pêşketî ye, lê pir karê şerê taybet li ser miletê me bimeşîne, miletê me karê bixapîne. Yanî gelek miletê me îro dibêjin em Tirk in, em ne Kurd in, ji ber gi dewleta Tirk dibêje Bira bibe Eyman Tirk, me niha biştaxin zaten tu dîsa. Sunnî ye, Bi qasî tu biştaxin. Sunnî ye bibe Tirk, Zaten tu mesela te tune dikarê dikarê bibê her tişt dewleta xwe di vê dekê de lê heya ku pkk hebê û heya ku ev kurdîtî hebê kes me yanî ez ez ti carî nabim tirk dinya xerab bibê ez nabim tirk. Û tu nema bê misilman jî. Na na qehreman ji xwe ew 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 çû. Dinya dinya xerab bibê ez nabim misilman. Çavê te maç kin birayê. Yanî welatê min welatê min qetil kiriye însanê min ji min qut kiriye yanî însanê min Miletê min ê Êzîdî ji min qut kiriye. Min kiriye Musliman yanî Meymûn El Kurdî Meymûn Meymûn El Kurdî yek heye Meymûn El Cebbar El Kurdî û Meymûn El Kurdî yek û pêşî bûne Musliman û dûra Umer bin Xetab hatiye ketiye welatê me de Başûrê Kurdistanê bêtir dest pê kiriye Kurda Êzîdî bûn kuştiye kiriye kiriye Musliman em berê giştî Êzîdî bûn yanî heger kesekî xwe ser vî tiştî aciz dike Bira aciz nebê. Yanî min wilo jî min ji te re gote de min got qehreman ma çi mesela qastin sîstemê ye. Te ji min re gote te got Şêx Adî Ereb e ketiye nav me de. Te dît bi rastî jî ez her tiştê we gelkî xweş dibînim qehreman lê ev qastin sîstem te dît kurdê tirkî dibên qastin sîstem ez nizanim hûn çi dibêjin ez hêvî dikim tu min fêm dikê. Belê. Birayê Arî, birayê Arî Arî, qurbana çav te deqakê rihê min. Birayê Arî Arî, ez ê bersiva te jî bidim kezeb, lê ez pêşî bersiva Eymen bidim. Eymen Iraqî gotiye, Xwezî navê te Eymen il Êzîdî bû yan Eymen il Kurdî bûa çêtir ji Eymen il Iraqî bû. Ê xweştir bûa, ji ber ku Iraq Cumhuriye il Erebîye il Iraqîya ji Qurbana çavê te û navê Allahu Ekber li ser beyreqa Iraqê ye. Ew Allahê qatilê me. Te gotiye gelek Kurd hene bêtir ji navê Mihemed ij wek û ij navê Mihemed kin ij navê Kurdistanê nekin. Ew ne Kurd in birayê min. Ew xayîn û xwefiroşê welat in. Ya diduwa jî deq belê birayê min. Birayê Arî deqakê bersiva vî jî bidim birayê min. Deqakê bersiva birayê Arî jî bidim. Birayê Arî rihê min o kezeba min o. Ev 1400 sal e ku li ser serê miletê Ezdayî ferman e. Ev 1400 sal e ku gelek ji miletê Kurd bi destê misilmantiyê girtin û şerê Ezdayiyetê kirin, şerê bav û kalê xwe kirin. Ev 1400 sal e bi dehê fermana li ser miletê Êzîdî bi destê wî Kurdî Kurdê bi nav misilman hat kirin. Heta niha jî li gelek deverê Kurda nanê Êzîdiya nayê xwarin, ava wan nayê vexwarin, wek kafir tên xuyakirin û diyarkirin. Qurbana çavê te em tişkî naxwazin. Em tişkî ji Kurdê xwe, birayê xwe yê Kurd naxwazin. Em xwazin bes rastiyê û heqîqetê qebûl bikin. Bes însaniyetê qebûl bikin, Kurdistana xwe qebûl bikin. Zêdetir em naxwazin qehreman Êzîdî nehatiye aqlê xortê Kurda xera bikê û wan bikê ezdayiyetî yan Êzîdî na birayê min. Bibin Kurdistanî, vegerin ser axa bav û kalê xwe, ser edet û kulturê xwe û teqalîdê xwe. Na li dijî Ezdayiyetê bin. Ezdayiyet koka kurdîtî ye. Heger tu li dijî ezdayiyetê bê û tu kurd bê û tu bê ez kurdê bisirman im, mana wê tu dûrî kurdatî yî. Kurdê bisirman nine birayê min. Çavê te maç kim. Kerem ke birayê min. Qehreman yekî gotiye yekî navî Erdal Ozdemîr e deng ez bawerim dengê min diçiyê gotiye gotiye te bi Quran tirkî xwendiye çawa ev tişt Quranê de heye bawer nakî. Birayê min eger ku dengê min pêş te Bela xwe jê veke. Deqakê, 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 deqakê. Ne ne Rehîm, deqakê. Ez ê Qur'ana erebîya orjînal jê re bînim. Umirtu en uqatilun nas heta en yeş. Ne ne ez ê jê re bêjim, ez ê jê re bêjim. Ez ê jê re bêjim, ez ê jê re bêjim birayê min, ez ê jê re bêjim, ez ê jê re bidim, ez ê jê re bidim xuyakirin ez birayê te me. Ez ê jê re, ez ê jê re terceme bikim. Ba rihê min o. Birayê min, Suret el-Ehzab, ji nîvê Quranê, Ya eyyuhen nebî, innena ehlelna leke ezwacuke ellati eteyte ecûrehun. Yanî ew pîrek ji te re helal kirine ew ê ku nav çaqê wan, dikarê tiştê xwe bikê nav çaqê wan. Te fêm kir. Keç xalê te û keç metkê te û keç ewê te û taliya wê jî çi bêjê, ez ê bêm ser gotina muhim. Gotina muhim gotiye, Wa imra'etun mu'minetun en wehabet nefsiha linnebî en erade nebî en yestenkihuha xalisen leka min dûnel mu'minîn. Pîrekikê hatiye gotiye Nebî ti karê heşe bikutê mi, ti li min siwar bê min xwe diyarî te kiriye. Baş e pêxembera çilo ê heşe bikutê mirîdê xwe yan bikutê qewmê xwe. Bavê diya min. Ez ê ji te re bi dehê ayeta bînim, ev Sûret el-Ehzab bû. Ez ê ji te re gelek ayeta bînim, ayetê ku ji nava Quranê Sûret el-Maîda sihûsê. Innema ceza'ellezîne yuharibûne Allahe ve resûlehu ve yes'ûne fil-erdî fesaden en yuqtilû ew yuslibû ew teqta eydîhum ve erculehum min xilafin ew yunfû minel-erd. Ew însanê ne bi Allahê me re, yan jî li dijî Allahê me derkevin, yan jî ne bi nerîna me re, bahweriya wan bi Allahê me nayê. Divê ûn wan bikujin, ûn wan biselbînin, ûn dest û lingê wan jêkin, yan ûn wan ji erdê tune bikin. Tefsîra vê ayetê qurbana çavê te. Sûret El-Beqere ayeta 193 e, Ve qatiluhum heta la tekune fitnetun ve yekune dînu lillahi fe in entehu fela edwane illa alez-zalimîn. Şerê wan bikin wan bikujin ji ber ku dîn li dinyayê de ji dînê Allah pê ve zêdetir nine û van kesa bikujin ta dijmin ji we re nemînin li dinyayê. Qehreman. Qurbana çavê te were ez ê ji te re dehê ayeta bînim birakê Ozdemir bê ma çiye navî. Qehreman Qehreman dengê min tê? Kerem ke a. Yekî jî gotiye ma temam tu dibêje misliman lê ma mesîhî tiştek nekirine. Mesîhî deqa deqakê saet xweş te ji min re got birayê min saet xweş ka ez ê bersiva wî bidim. Mesî. Qehreman ez çend tişta bêjim û ez ê bersiv bidîm. Kerem ke. Birayê min, pêşî wextê ku ereb hatin me kiştiya kirin misliman, tirk û kurd û fars hema kirin misliman, ereba hatin heya Îspanyayê û vir de we yanî çî kirin ku Ewropa jî bikin misliman, çênebû. Xwe ji ber mislimantiyê parastin. Dûra tirk, dûra tirk, Tirk bûn bavê bavê xwe. Tur Tirk Tirkê eslê xwe çîk in, elewî ne. Dûra Tirk Tirkê sinnî Tirk xwe kirin sinnî, Fars xwe kirin şiî ji bo ku împaratoriyê ji xwe re çêkin. Osmanî çêkirin Tirk bûn bavê bavê Osman bavê bavê Muslimantiyê û sinnîtiyê. Tirka dest pê kir ku Ewropa bikê bikê şî Musliman ew jî çênebû. Yanî Fatîh Sultan Mehmedê Tirka hate heya heya Nemsayê de derkete. Heta Nemsayê heta Awusturya. Nemsayê bi kire bi bikê bi bikê Mesîhî bi bikê Misliman çênebû. Mesîhiya jî gelek însan kuşte. Yanî wextê ez dibêjim Mesîhî ez behsa Protestana nakim. Ez behsa Katolîka dikim. Katolîka jî gelek însan kuşte. Li Îspanyayê Îspanyayê û Portekîsê çûn Sud Amerîkayê yanî North Amerîka Kuzey Amerîka bi tirkî mero dibêjê wêdekî ew qa însan kuştin. Li Kolombiyayê, li Meksîkayê çi Lê belê, lê belê, lê belê Mesîh negotiya û di Încîlê de nenivîsandiya. Birayê min, ez birayê, birayê Robîn, birayê Robîn, birayê Robîn, deqakê kezeba min o. Biaşîne Mesîhiya jî rast e gelek însan kuştin. Lê Mesîh ew negotiye û di Încîlê jî de nine, negotiye Mesîh negotiye însanê bahoriya xwe min neynê hen wî bikujin. Ev van însanan li ser kêfa xwe meşand. Birayê min qehreman di nava misalê meselê tenê du tiştî ez ê bibêjim wana jî gelek katolîka jî gelek tişt kir lê katolîka çima kir çunkî fransiza û almana yanî heger ku fransiz alman û brîtanî ne mesîhî bana wê muslimana mesîhîtî dinyayê de xelas kiriba. Mesîhîtiyê dinyayê çêkir yanî hişte li ser dinyayê bisekine. Wana Mesîhîtiyê jî eyn çilo Tirk û Fars ji bo berjewendiyê xwe şixulandin, wana jî ji bo berjewendiyê xwe şixuland. Yanî ne Mesîhî gotibû biçe û weke qehreman Robîn Robîn telefonik dijmir te kezeba min û wa Robîn Robîn gotinê xwe yî talî got. Wextêke 92 teoriyê xwe derxistin Protestantî ji zimanê Latînî guherte Almanî wê çaxê î Yaw serê min serê min Mesîhiya nayêşê birayê min Mesîhiya nehatiye welatê min dagirker nekiriye. Mesîhî ji xwe re çi kiribe ji min re ne derd û ne xem e. Mesîhiya jinê me sûka nefirotine. Mesîhiya welatê min dagirker nekiriye. Mesîhiya serê xwişk û birayê min î gerîla û pêşmerga jê nekiriye. Mesîhiya re neşiye ala Mesîh di sedsalê 21ê de nehatiye Kurdistan dagirker nekiriye û qut qurbana çavê te çavê te maç kim. Robînê min telefonik di ji min re hatiye kezeba min. Gotinê xwe yî talî bêje. Vêce ne hewce îştegalî û megaliyê vala goyê ku werê ji me re binivîsê bê wela Mesîhiya jî xelk kuşt. Mesîhiya kuştin qenc kirin. Lê tişkî min nekirine. Ez ji Mesîhiya neazim. Mesîhî birayê min li ser serê min û ser çavê min. Kezeba min û çavê te maç kim Robînê min. Silav û rêz ji bo na te. Oxir bê ezîzê min oxir bê ser çavê min kezeba min oxir bê. Ê werin binivîsin ê be Mesîhiya halo Mesîhiya halo Mesîhiya tişkî xerab bi min nekiriya. Ne hewce îştexaliye valaya. Ka li telefona vî biraderî bidim. Ev biraderê ku niha ji min re li telefonê dayî. Telefona te dernakeve babo. Evê got ji min re li telefonê dayî ber dîsa li telefonê min bide. Yaw yekî got li dijî min li dijî min. Ez yekî xwazim yekî li dijî min. Yekî li dijî min bi min re biştexilê. Yekî got dilê min hênik bike ka bînin. Heta ku ê wek min û nerîna min bi min re derkevin dilê min rehet nabê. Ez xwazim yekî li dijî min rabê lo. Li dijî min ranebê nine vala ye vala vala. Nexweş e. Ez bakim wan kesa. Ich möchte eine Gegner haben, Leute. Eine Gegner, der, der, der nicht mit meiner Meinung ist. Der gegen meine Meinung ist. Werin. Çima tu kes li dijî nerîna min dernakevê gelî bira? Ah. Ez li cem Xwedê ez li hinka gerim. Alo êvar baş. Êvara we baş ser çava bira. Ser çavê min kî ye min ra? Ez Xwedêdawo me bira. Xwedêdawo ser çava Xwedêdawo ka tişkî bid me jî Xwedêdawo. Ser çava ez ê tiştekî dime wa. Kerem ka. Ez ê ez ê pênc qewla dime wa eger û ser qewla bisekinin ez ê vê dinê hemî tişkî dime wa. Bêje min birayê me em ser qewla çima em ê ser qewla bisekinin çima em li ser em li ser xwe nasekinin. Ê birayê min tenê lehsa bin qewlên ka çina ka çi manê Ê kerem ka fêdeya zerara. Ka bêje ka kerem bike. Xwedê Teala aziman şekî dûr xewn min rû zanê vê giran hate xewna min zanê Erê. Yekî xwe şand xwe şand xewna min û got va qewlê min bê qewlê min re bêje ê min got ya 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 Xwedayê mezin ez bêjim yê bi qeya dîn in û ya henekî xwe min kir guna bere vê xem nake guna vê te bên hake min û xite Xwedê dawo min got berê rast e wallah ez got dikim ê min got heydî ez ê bêjim ma çi bikim hema henekî xwe jî min bikin çi te jî bêje got qewlê min û neqeba kurda da Erê. Pênc qewl ez ê ji we re dênim yek. E. Got ez xweda ma. Erê. Min xweda ya. Erê. Gerek tu baweriya xwe min bikin. Ez ê Erê. kir. Goya duwa yê bin min re taxûtê êzdayî ye. Erê. Û goya siya got nabê ola kurda kurd in. Got nabê netava wa kurd in. Got nabê axa wa Kurdistan a û got nabê zimanê wa kurd a. Belê. Wextê ku însanê îmana xwe vabînê vê dinyayê jî wê dinyayê jî cehenneme wa. Erê. Belê ku ji vana newênê vê dinya jî cehnemê de û wê dinya jî xwe cehnemê de. Erê. Min got qumê min got poya re Xweda min xwe îmana xwe anî va qewla ez qebûl dikim. Alî qavmê serî jî bêjim yo bi ya xwe bêhê yo binên esil ew in. Min jî anî. Min jî anî, min jî anî. Her bijî ji te re û qewlê te gelkî xweş in. Birayê Xwedê de rihê min telefonik telefonik dê tişkî de heye tu bêje kezeba min o. Xwedê nekê, Xwedê nekê. Şev xweş rihê min şev xweş ser çavê min. Ax. Law ka cara dil telefone. Wala qewlê Xwedê da xweş bûn. Navî min hew bû navê xwe kiriye Xwedê da. Rajê rajê. Telefona talî ez ê rajim bêjî. Ez ê xatirê xwe ji we bixwazim. Alo. Alo. We Kurdê me Tirkî gotîn halo. Halo. Alo. Dengê te tê birayê me ya xwe kêm bike li cem xwe dengê vîdeoyê kêm bike. Ta dengê me li hev di venegere. Yê Efrînê ser çavê min navê te bi xêr birayê min. Navê min Mervan e. Ez Efrînê me. Wey ser çavê min birakê Mervan. Me xwest ez kîtab bêtim ser meselê Mesîhiyê. Belê. Me behsa Mesîhiyê kir me got Mesîhî ti zirar Kurdan nekiriye. Na. Baş e. Yekê dewletê Kurda perçe perçe kirî kî ye birayê min? Birayê min misilmantiya te perçe perçe kir birayê min birayê min. Misilmantiya te perçe perçe kir wexta ku mesîhî hatin wê derê xwestin Kurda bikin welat Kurda ku em welat naxwazin em îslamê xwazin. Bes Kurd e Na navê te bi xêr navê te bi xêr navê te bi xêr navê te bi xêr. Mervan Mervan birayê Mervan wexta ku mesîhî hatin mesîhî hatin ku sînora veqetînin Kurdê te şerê mesîhiya kirin bi hezara genenarê mesîhiya li ser destê wan hatin kuştin û Kurdê te got me ji îslamê me ne ji qewmiyetê. Çi zembê mesîhiya heye? Na çi serê serê min bi serê min bi ereba naêşê serê min mitêşê birayê min serê min mitêşê. Ez ji xwe ştexilim, ez ne ji ereba wan ştexilim. Baş e, baş e. Em niha em behsa te bikin. Tu dibê ez yekî dixwazim yekî dikê min derkeve ba. Kerem ke. Ez niha gelek mijara ez dijî te me. Niha vê gavê tu gelek xelk te dinêre û niha ji Kurd Iraqê bigire heta Tirkiyê û gelek Kurdê me jî hemû cîhanê guhdarî te dikin. Baş e? Baş e. Niha vê gavê tu xêr e tu te nake ez jî behsa Kurdên Efrînê niha bin destê Tirka bin destê dewa. Sewala te micarekî bê awlê te te Min na na Birayê Mervan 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 Ruhê min tu ji kengê ve li vîdeoyê min dinerî? Ne baş e zanê zanê çiqa vîdeo û çiqa live ji bo na Efrînê min çêkirin. Ez ne birayê te me, ez çilo birayê te me wexta ku wa Mervan Mervan ez çilo birayê te me wexta ku dînê te dibêjê Eddînu endillahi huwel îslam ez çilo bûme birayê te qurbana çavê te. Baş e eva dîn e eva ol e kes cem Xwedê ye ka ez ê Tu bêjê cem Xwedê ye tu bêjê cem Xwedê ye lê ez bê ne cem Xwedê ye cem beşera ye. Xwedê negotiya, Xwedê negotiya, Xwedê Qurbana çavê te behsa Xwedê neke, behsa Mervan, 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 Mervan. Xwedê tiştik e û Allah tiştik e. Ji ber ku dibêje la îlahe illallah, ti îlah. Qurbana çavê te ka ji min re bêje Xwedê gotiya, Xwedê gotiya ji nebiyê xwe re gotiye umirtu en uqatilu nas heta en yeşhedû la îlahe illallah we enne Muhammedun Resulullah. Xwedê gotiye qatilul lezîne la yu'minûne bi Allahî we Resulîhî. Ê. Xwedê negotiye newlo? Na tu te negotiye. Ê baş e tu çima tu bê Allah jî Xwedê ye? Na bi erebî ye, Xwedê jî bi kurdî ye. Na birayê bi niha bira birayê Erê. Navê Ocalan çi ye navê wî re? Çi serê min bi navê Ocalan te jî Ocalan şexseke hat wê herî. Ez ne ji navê Ocalan ştexlim. Hê? Ji serê min pê nayêşê bavê wî û diya wî ew nav lê kirine. Bavê wî heger niha na. Birayê min, birayê min, birayê min ji meselê baz neda. Birayê min, Mervan, Mervan, ji meselê baz neda û mijara me ne serok e û navê serok e. Serok insanik e, serok, serok insanik e, insanik e û. Na, çi eleqeyê vê ji mijarê heye? Taybetî herêma Şêrawa cema dibêjin te gund hene gund binî hene misliman hene êzîdî baş e ev tişta cema Efrîne wala eva êzîdî eva misliman e qe cema Yaw em çi ştexilin tu çi ştexilî. Niha ez ne ez ne li ser Kurdê Rojava ştexilim. Mervan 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 ez ê pirsikê ji te bikim. Kerem ke birê. Qurbana çavê te niha tu kurd î yan tu bisilman î? Ez kurd im kurê kurd. Tu kurd kurê kurda yî. Ben misliman im ez kurd im. Birayê min şerîeta te û kurdîtî hevdi qebûl nakî bavê diya min. Na çima? Ji ber ku şerîeta te dibêje bisekine bisekine şerîeta te dibêje tu karê jina birê xwe ji xwe re bînê tu musteedî jina birê xwe ji xwe re bînê. Tu ne mecbûrî bînî. Berê na tu qebûl dikê? Na, ne mecbûr e. Na qebûl nake, bes ne mecbûr e tu bînî. Qey me. Tu karê, tu ne mecbûrî lê tu karê. Ev ev di edeta kurdî de heye? Çi ye? Ev di edeta kurdî û di kultura kurdî de. Walla qe were ela la te re bêjim tu malbata me tişta nekiriye. Ê mana wê bi qurba na na ez bela xwe ji malbatê veke ez û tu şexsê te ez ê bêjim şexsê te. Şexsê te. Ez xwe qebûl nakim. Şexsê te yanî tu qebûl dikî yan tu qebûl nakî? Ez qebûl nakim na na qebûl nakim. Tu qebûl dikê ku tu dev ji Xwedayê xwe berdê bes tu bi Allah sond bixwî? Ca min Allah Xwedê yek e, yek mane ye birê min. Ew dibêje la îlahe illallah birayê min, birayê min dibê la îlahe illallah. Û ya didoa heger tu misilman î bi navê Sûret el Fetih Efrîna te hat dagirkerkirin birayê min. Tu çilo misilman î? Ew ji xwe ew ne misliman e, rast e. Niha vê gavê ser bêjim tu misliman Ev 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 cewaba ev cewaba ev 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 cewaba milyonik dolar e ha eva ne misilman in. Eva ne misilman in. Erdogan ne misilman e, Siûdiyê ne misilman e, DAIŞ ne misilman e, lê Merval misilman e. Newlo. Siûdiyê çi bi te kirine birê min? Ê min got ne misilman e newlo. Mislimanê we çi te kiriye Siûdiyê? Baş e hezar bi hezara xortê Siûdiyê ku hatin arî Erdogan kirin û ketin nava Efrînê û şeref û namûsa Efrînê tecawiz kirin. Hêza xwe kê? Wê gavê hêza Qesed li Sûriyê kî deam dike birê min? Yaw hêza Qesed û Sûrî kî deam dikî? Ka ji min re bêje tê niha bê Siûdiyê, tê niha bê perê Meke û Medîna ne têne jê re. Na. Na na tu cewabê min bide na em dikanê na. Birayê min erde çi yanî ewa wan musaedeta wan ji cem wan e, ji cem Amerîka ye, ji cem dewletê dinyayê û alemê ye. Ne ji cem Siûdî ye. Tu nabê wela Siûdî arîkariyê saroxa û dibaba û mibaba dê dê qesedê. Ê? Tu dibêjî Siûdiyê misliman e, ana te dibêjim misliman e belê bes Erdogan ne misliman e. Erdogan çi ye nexwe? Eva munafiq e. Ê baş e tu mêr bê, tu mêr bê here li nava misilmanê tirkî vêştegaliyê bêje. Baş e ez li Stenbolê me ka bila. Ê here di nav wan de rabe ne di malê de bêje birayê min ne di malê de bêje here derkev nav wan. Ez gelekî dibêjim belkî te na. Qurbana çavê te Merwan tu çima tu çûyî Stenbolê te çima baz daye ji Efrînê çima ne misilmanan ferman li Efrînê rakir ne mesîhî bûn. Esker eskerê mesîhî bûn, di bin ala mesîh de bûn? Na. Ne di bin ala Allahu Ekber de bûn, ne di bin ala Îslamê de bûn. Awa nîşan Ê? Ame siyaset ye. Siyaseta a baş e baş e birayê min baş e siyaset e siya baş e ev 1400 sal ku hal û metê û insanê wekta radibin Îslamê berî dikin û dibêjin siyaset e. 1400 sal tişta va tişta ne ne Baş ez ê ez ê tişkî diş te bipirsim. Ez ê tişkî diş te bipirsim. Bi qurbana çavê te Mervan. Mervan. Mervan ez ez Mervan Mervan wa Mervan. Mervan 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 Birayê me, qurbana çavê te. Ji min re tişkî bêje, tişkî go Daîş kirî û Mihemed nekirî. Tişkî bêje. Kerem ke. Hemû tişt. Hemû tişt. Mihemed, Mihemed, Mihemed. Te, te, te ehadîsê pê. Birê min, ku tu bisliman bî, gerek e berî ku tu bisliman bî insaniyetê te re hebe. Xeyru ummetun Xeyru ummetun uxricet linnas newlo Xeyru ummetun Xeyru ummetun uxricet linnas newlo Rast e belê. Rast a? Ji min re baş e tişkî baş ê misilmantiyê bêje. Her tiştî wî baş e. Ê baş e çi wek çi wek çi? Merivê xwe diye Bi exlaqê ji dê û bavê xwe girtiye. Baş e yanî yanî berî got misilmanî. Heta bi exlaqê insanetiyê bi heft Mana wê mana wê beriya 1004 wa Mervan Mervan Mervan. Ne te got exlaq te got exlaq mana wê beriya 1400 salî bav û kalê te insanî bê exlaq bûn exlaq bi wan re nebû misilmantî hat exlaq da bav û kalê te mana wê divê tu behsa ereba nekî. Divê tu bê ereb li ser serê min. Divê divê tu bê divê tu bê ereb belê ji ber ku ereb hatin. Divê birayê min birayê min bira Niha em li hev dibihesin ya na? Em li hev dibihesin. Em em li hev dibihesin ya na? Em li hev di guhdar bikin ya na? Kerem ke. Ji min re bêje berî ku îslam bê, bav û kalê te bi exlaq bûn yan bê exlaq bûn? Berê bi exlaq bûn. Exlaqî kurdî berî kî be hemû tiştî ye birê min. Birayê Mervan gelek spas ji bona tevlîbûna te lê tu serê min danagirê rihê min. Tu serê min danagirê ji ber ku ji ber ku ji ber ku tu tişkî. Tu tu bêjî bila yek dijî min derkeve li yekî dijî te derkeve. Na tu serê min danagirê tu tu serê min danagirê zanê çima ji ber ku tu heqîqetê û rastiyê tu qebûl nakê û tu tehmûl nakê û tu nizanî. Ev heqîqa ev heqîqeta dilê min de ye û ez nirînê min e ez nirînê xwe. Kî Efrîn kî Efrîn dagirker kir û ên hat Efrînê de kî ne misilman in mesîhî ne? Kerem bike. Misli la li Efrînê de Kurd jî hebûn. Eneksa te. Yarê baş e misilman in. Kuro tu çima baş îna tu çima qulibînê vî alî wî alî. Niha êgo Efrîn dagirker kirîn. Ya û îhtîrama min ji Erebê Şerîf re heye lê Ereb Îslam ya Ereba ye birayê min. Ez ser wilo diştexilim. Ka ez ê pirsikê ez ê min pirs kir tu çima tu çima bersiva min nadî? Êgo niha di Efrînê de misilman in yan mesîhî ne? Kerem bike. Evna munafiq in, ne misliman in ne mesîhî ne, evna irhab in, evna. Irhab in. Berê. Irhab in ne misilman in. Na. Umirtu en uqatilu nas heta en yeşhedû la îlahe illallah ne misilman in. Qatilu lezîne la yuminûne bi Allahi ve rasûlihi ne misilman in. Tiştekî di dema digotiba tişta dibêjî ev berî bi hezar sal ev tişta bûye sedsala gavê şer û cengê bi misliman dijî talîbiyan. Eywa di dema kê de saet xweş. Saet xweş deqakê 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 te tişkî gelkî xweş got. Mesîhiya dikî tişt Tiştê mesîhiya û kuştinê mesîhiya bi vê cîhanê ewna seraserê cîhanê ew berî giya Birayê me kuştinê Mervan însan ew Mervan rabûne Mervan ne te misliman. Mervan te tişkî xweş got te tişkî Êkê xweş got. xelkê selîb dikirin êkê xelkê dikuştin. Ewna mesîhî bûn bro. Mervan, te tişkî xweş got. Te got ev ayet beriya 1400 salî ne, ne wilo? Belê. Ê baş e beriya 1400 salî ê got misilmantî çêkirî kî bû? Tu kesî bi mislimatî çê nekir, eva wehî ji Xwedê re dat. Ji kê re hat? Ji kê re hat? Ji kê re hat? Wehî ji kê re hat? Eva eva şorê Xwedê ne, kila. Ê erê erê şorê Xwedê şorê Xwedê bi erebî hatin got umirtu en uqatilu nas ji Mihemed re got ne wilo? Ê. Na got umirtu qetlin nas. Got çi? Na tişta di cem xwe de tu derdixî. Birayê min, hake ji cem xwe derêxe me zê ji te re sûreta bixwînim û navê sûreta ji te re bêjim. Ne ji cem xwe dixwînim. Belê tu tu dibêjî bes ma ma mane wan ne wilo. Mane mane ne wilo na. Ya ya Mervan umirtu ana qehreman umirtu en uqatulek mana wê çi ye? Ez erebî nizanim bes bes ev tişta ne rast e. Ez ê ji te re sûret Muhammed ayeta çara bixwînim. Birayê me. Na ji ber ku tu erebî tu erebî nizanê bixwînê û te Quran nexwendiye û tu hatî dîfaa Îslamê dikê birayê min. Yanî bi çi? Êzîdatiya min Êzîdatiya min eslê te ye koka te ye qurbana çavê te bav û kalê te Êzîdî bûn. Bapîrê min negot ne em Êzidî bûn. Ba temam bapîrê te here ji here dîroka bapîrê xwe bixwîne bê ma dîroka bapîrê te çi bû? Em Kurdaxî ne birê min Efrîn berî bi hezar sala gula Yûnaniyan de digotin Efrîn Kurdaxî ye em Kurdaxî ne kurê Ser Kurdaxî. çava Kurdaxî çi bûn çi bûn? Zimanê me jî Kurmancî ye. Kurdaxî çi bûn çi bûn birayê min çi bûn? Bahweriya wan çi bû? Îca îca ev qewmiyet e tu tu em ê nabêjin ev Rihê me qewmiyet e. rihê me ez pirsikê ji te kim. Diyanet e birê Mervan min diyanet e. Mervan Va pir tiştê wan fe va tişta nagihîje wan. Mervan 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 te Quran xwendiye ya na? Na min nexwend. Te erebî zanê ya na? Ez nizanim. Ê baş e. Şeva te mînê xweş birako. Gelek spas. Baş. Gelek spas oxir bê birako. A de were vêca vî tê bigihîne biraw. Yanî însanê halo tê çi bêjê? Ne Quran xwendiye û ne bi erebî zanê û ne ji Quranê fêm dikê, dê dibê DAIŞ ne misilman e, Erdogan ne misilman e, nizanim kî ne misilman e, Mervan tenê misilman e. Ti ayeta jî jê re xwînê abê na ne wek te ye got bêjê, baş e ka tu ji min re bêje abê ez bi erebî nizanim. Ez ê çilo munaqeşê bi vî re bikim qurbana çavê we. Ka ez ê çilo munaqeşê bi vî re bikim. Munaqeşe pê re nabê. Ji ber ku bavê wî û diya wî jê re gotiye û di serê wî de wilo maye zêdetir tişkî di fêm nekiriye. Belê. Şev baş rihê min Wey wey şev baş ser çavê min kezeba min o. Dengê me dengê me li hev vegerê. A me ava cî kêm kir telefona dîtirê. Ti navê xwe bid xwe bid naskirin birayê min ta milet zanibin. Navê me Bavê Baz. Bavê Baz tu ji ku de yî Bavê Baz te alem hes bikê rihê min. Ê min deh carek te re gotiye Ji milet re ji milet re ji milet re rihê min ji milet re. Ji milet em bigire dibêjim ez zêr kanî ma. Ser çavê min ser serê min hevaya bavê Bavê Baz bi sewt û sûre bere derketiye kerem bikin. Kerem bikin Bavê Baz. Ê min Min got ez ê ser çi, ez ê îro bêhna xwe reş nexim, hebikî zeman bide min. Kerem ka. Min çend cara ji te re ez kî ew hinek ji te re derdiketin, bi rastî min min got min bibûrîna, min got qisûrê nemeyde, min got efû, ehlaq û însanetiya me gerçekten em em şiş xebera nakin. Belê. Lê ti carekê min yas kir, Xebera min e tehl got min ji însanê got ji xeber gotine dayikê şehîd a. Erê. Ez karim navê a bêjim programa te re derketibû û ew jî programa kê dikê. Dayikê şehîd a pkk digot pkk qe jî li Kobanê û li Efrînê xeber digotin xeberê tehl digotin. Erê. Sadece min got ew ker. Min got weke kerê pelpela wî. Erê. Û. Te piştre te yas kir, te belkî te ne ser min got, te got îsanê got xebera bêjê Erdogan jî. Belê. Vêca ez ê ez ê ji te pirsim îro tiştê te joxiya Sed Husên im hevalê qehreman. Bawer ke min gelek careya jî kir. Tiştê ku tu dibêje tiştê ku ez dibê bira ev cewab were filan kes re tu wî tiştî tu deqey tu li qelbê min dimeyîze no tu dibêje. Tu rihê min î, tu çavê min î û bibûre bibûre got min ew gotina te cara di rast e min dît ji bona Ebû Corc bû te gotibû rast e rast e tê tê bîra li min bibûre birayê min li min bibûre. Û bi rastî zarokê ku li Rojava çê nebûbûn Ez xwe terzîma mişalê xwe biriye balê min gotiye da qene perê xwe ez bidime wî digo ez gêncekî rojava nadime bakur seîd. Vêce min jê re got min got tu çê nebûbûyî çeka keleşkofa Dexîl tu bi xêr hatî Kurdistanê Dexîl. ser milê wî weystî bû ev milê min reş bûbû ji ji çekê Belê. ji rexta. Vêce ewê ku di Kobanê de hîç min got Efrînê û min got Şengal. Keko li programayê me zêna. Ez nas dikim. Yani ehlaq ti tişt nahêlê. Deh cara ez o pevçûna. Gazna min ne jûya. Gazna min ne dijminê min a. Mesela ew alem pişt te ne neno. Careke dî jî min ji te re got. Min got ji xwenî fikrê te kêfa min ji te re tê. Wextê ku ez hevalê xwe li ba yekî dijminê xwe bibînim ji pa min jê re çê dibê. Belê. Got ger got ne qehreman bê, got gerîla bê. Em tev de şer bikin û nehêlê ku ez dijminê xwe bikujim, ez ê berê silha xwe dimê de. Belê. Got ez di nav YPG'ê de bim û got ez li qarşê IŞID'ê şer bikim û bêje pê nekuje ez ê berê silha xwe dimê de. Got birayê min î ji bavê Tu me. biştexle, tu biştexle bavê baz ez hatim rihê min. A. Bo çaxê nimêjê divê ez herim nimêj kim birayê min. Na lo na. Tamam oxir be. Ez ê herim nimêj kim tu biştexle bil. Bira lo baz nadin ez niha du deqa têm vegerim ha û neçin ha. Sada te ez ê çend gotina ji guhdarê me re bêjim. Bêje rihê bêje. Yê fikrê me de yê hevalê me. Lavê min ji we hemû kara. Yê ku li programa Qehreman Dihsênê. Her însanekî bi fikirkî li vê dihsênê. Yanî em yê ku misilman bê, yê ku ji kujan dînî bê, bawer ke her însanekî dinyayeke wî heye. Em diçûne malê hina dibû me di gerîla li nav rezê xwe dîtina. Kurdîtiyayê heme ew bû. Hinek jê li mêj dikin sadece divê divê em misilman in. Divê divê misilmantî ahlaq e, temîzî ye, paqijî ye. Ka Em Mislimanê dev jî Mislimanê dinyayê xwe re. Mislimanê dinyayê heme le bûne kom û çeqelê xwe û bîjiyê xwe heme şiyane ser serê Kurdan a. Ka Mislimanê Kurd rojê di meşekê de, di arîkarîkê de, di çiyakê de, di sixnaxkê de gezik nan bidine gerîlakî. Ê ka dore ew jî bêjin Allahu Ekber ji bonî Kurdistanê. De ka Zarokên me xwe re nedîtin yek ji wan. Sadece wî çine camiya li mêj kin rojî girin weke wî yê ku yekî Musulman heşa dojneyî ketibû gotibû wî Xwedê jê razî bigire. Hê jî dibêjin ewa Xwedê jê razî. Piştî Efrînê, Kobanê, Şengalê got temamê dinyayê ev ê ku alîkarî dana YPG'ê. Belê. Musulman bû. Min yek dewleta Musulman ev alîkarî bide Kurda dibêjin divê behs ne Musulman e ne no. Erê. Dibê dibê ew mertip in nizam çi ne. Murted in murted. Mertipê mezin ew ê ku dibêjin behs mertip e. Ew ew ê ku ew ê ku xwe Musulman hesê dike ha ne weke me. Erê. Xwe em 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 her tişt dibêjin ewa. Erê. Lê belê ew ê ku dibe ez Musulman im û dibê behs mertip e ne Musulman ew mertipê mezin e. Ê mertip ka te li qarşî wê çi kir? Te li hemberî wê behsê çi kir? Te alîkarî da şervanê xwe? Û ev ev kurdê ku serê we ey wilo piçûçik e, hinek jê hinek jê Kurdistan ji wan Serê we na na serê wan mezin e, serê wan mezin e aqlê wan piçûk e. Aqlê wan aqlê wan piçûk e birayê min vala ye. Hevalê qerebe cara dî ji min te re got min got qama metro nîva min mana yanî çima ez însanekî bi serê xwe me min nexwendiye Ez li hemberî gelek tiştê xirab û qar li hemberî yê ku li hemberî Kurdan e, yê ku li hemberî Kurdistanê ne. Çima li hemberî we ez tewrê xwe deynim? Çima ez. Partîna ya di di serê guhê kujan Kurdî bigirê dibê ez jî di Birayê Dexîl nizam Çawanê Rehim. xebatê de. Ez jî Belê. rêvebiriya nizam çi dema. Ê ka tu çi ye hevalê te kî ya? Vêca Qahreman ez zemanê te zêde negirim. Çavê min î Rastî terhê kêfa min î. ser te bi rastî min xwe ji abona te jî derxistiya. Çima? Îro dîsa te ez ê Sebeb wê ser bêjim. sebeb Ji birayê min min. dest min daye. Ê. Min xwe jê derxistibû dîsa demekî min lê meydan ku hate ser. Vêca min got heta ku ez ji te re nebêjim vîjdanê min nerehet e. Min numara te jî sîl kiribû min dîsa qeyd kir. Min got ez ê pêşî ji te re bêjim. Ser çavê min. Ez ê ser çi însanê ku xebera bêje dibê pkk em qenc way li programa wî yê ku te got li programayê meydene û yê ku derkevine Ne rihê mêvandarê min wî rihê min tişt vêca zanê zanê musîbet kurê de. tiştekî Tu zanê musîbet tiştekî nahê li qehreman tu ez zanê ê ji te re musîbet bêjim kurê de kekê ya ez wextê ez ku tu bêjê de tu bê ez qurbana westim devê te qeytanî û tu bê bavê baz ew hevalê min a ez ê Ez ê hevaltiya tişkî te ez ê û tişkî xwe ez ê tişkî ji te re bêjim. Ez ê tişkî ji te re bêjim. Rihê min heb aşî Şêx Ehmed jî heye. Şêx Ehmed bi şev û ro dev teavêjê me. Te fêm kir? Bi şev û ro. Na îdare bûye ez bê. Erê na na na. Bavê George bawer bike Xwedê Xwedê ker da lê di qelafetê insana da. Te fêm kir? Yanî Xwedê ew şaş kir yanî heqe ker bidaya dinyayê lê Xwedê ew kir qelafetê insana da. Qakil min bihese bê li goz biştexlim. Bê li goz biştexlim rihê min. Tu wek ma bû George Nansakê. Bi dehê cara ê ku hatina li dijî rêxistina ma û li dijî pkk ştexilînin jî Ebû Corc qonderate kiriye devê wan. Û we roja Şêx Ehmed jî hat Ebû Corc xezeba ji devî barî li dijî Şêx Ehmed. Te fêm kir. Ebû Corc ne însan kî û li rast e xebera kî û ewê kî lê bi aliyê dijî ve ser me qebûl jî nakî. Te fêm kir. Însanê wilo bibê agir jî me naşewtînê. Te fam kir xem nakî. Ber evê go evê go ji me ra ştexalîkê di ştexaliya û de ewa bêjin ne xem a. Elmuhim go tu li hewa nekevê xwîna me û şerê me nekin û xeberê pîs Ebû Corc me hes nekiriye xeber ji dayikê şehîda ra ya ji malbatê şehîda re dana. Ka kalê me jê na. Na na. Heta dibêje heta dibêje Yanî rêvebirê Kobanê xwe. Kalê me tê na. Ez zanim, ez zanim. Sed carî ez û ew ketine qirka hev li ser van tişta ser layîfa wî ne ser layîfa min jî birayê me. Problema wî problema Ebû Corc. Ebû Corc serê wî çawa na? A ev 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 nine nine na. Ha niha tu du tişta jê re bêje xelas ket serê wî. Bawer bike Ebû Corc ne Berzanî ya. Bawer bike Ebû Corc Rebbê wî ji ene kesê çê. Bawer bike rihê Ebû Corc ji xayîna çê. Rihê Ebû Corc ji xwefiroşa çê. Birayê min nerînê ku heye li ser Rojava ê carna xeber do me berna bide lê goyekî hat ew bi devê xwe bêjê. Abê kuros heta sibe xebera ji Apoçiya re bidim ez az nabim. Lê gozbînîm yek xeberkê ji Apoçiya re dê abê nizanim ez fecirim ez qebûl nakim tehmûl nakim. Xem nakî. Dîsa ne xerab e. Vêga hevalê qehreman em hemû cana zêdeyî tama xwe diştexilin. Ema ku tu zanibê ku bi ji dewlet e yanî tu tu ber însanê xwe dikevê tu diştexilê yek pev nayêşê. Bi rastî ku ez ji timamê kurda bixeydim, ez ji dawa xwe, ji ji axa xwe, ji netewa xwe naxeydim. Belê. Yanî şexs çin û tên. Rast e. Zanê divê em ev kurd wilo hîvîkê dema ku mesela tu moralê me xweş dikê tu yanî însanê me hinek jê şiyar dibin hemû kes li welat mezin nebûye hemû tişt nedîtine Rast e. tişt nehatine serê wa girêdana wa bi axê ve yanî ez dixwazim ez ji qehreman re min got ez îro bêjim bê me carekê çûye Rojava Ez ji. yanî îmkanat heye tu çûye mesela Ma min misilmanê misilmanê dinyayê tev de me kirine dijminê xwe ka rihê min rêke ji min re bibîne zêd ku re em rojava. Ka ji min re bêje. Na na ka ji min re bêje. Ez Sûrî re herim ê min bin eskeriyê û miskeriyê wan birayê min. Divê ez wî sîlahî li dijî xwişk û birayê xwe bidim şoladin zê bikim serê xwe û ez nadim şixulandin. Te fêm kir. Ya yekê di Iraqê de herim ê goştê min bixwin. Bi xwedê Tirkî de herim heta vîdeoyê min li ser televîzyona Tirka derketine. Te fêm kir. Ez di Îranê re herim wilo kayê di ku re zê di ku re herim bi qurbana çavê te. Yanî rica ku em ji însanê xwe dikin ev bere hebikî kultur wilo bikeve nava xebera nebêjin di ba telefona we de. Wela em xwe jî em cana em xwe nagirin lê belê xeber neyê însanetiyê ne. Yanî kêrî me kurdan e divê em yekîtiya xwe çêkin, em biratiya hevdu çêkin. Kucan ji kucan partiyê bê. Yanî kurdekî netewî gereke derkeve meydanê gorê nede kesî dîtirê. Belê. Zane zehf çi spasî çêbûne. Bi rastî mêvana te derdikevin em bi wan zehf kêfxweş dibin. Hinek jê jî bi rastî ez nizanim em Na na ez bi wan kêfxweş nabim. Niha ez bi te jî re ne kêfxweş im. Zanê çima? Ji ber ku nerîna te wek ya min e. Ez ez kêfxweş dibim wextayekî ne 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 bira biraderek berî niha Mervan derket. Nizanê serê xwe û lingê xwe misilmantiyê ji hev din nas nake. Wa bê were min re nîqaşê ez ê çi nîqaşê pê re bikim. Ez wextê ku ez pê re winda bikim vala ye. Ez li wan digerim ew ez li wan digerim ew ê ku li dijî nerîna min ew ê ku vê ce fêm dikin ji nerînê. Niha Şêx Ehmed ma ev Mervan Şêx Ehmed û Mala Alan û Mala Celîl wan çêtir zanê Quranê fêm dikî. Bi dehê mala min telefon daye wan deh cara min gotiye Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî wer carkê mir de derkev layîfê newêrin birayê min newêrin derbikevin layîfê. Ez ez ê wê ji te re bêjim hevalê Qehreman ew hate bîra min te navê wa got. Erê. Bavê min koçekê wa bû. Ez zarok bûm hê. Çûbû meaşê xwe standibû yê extiyariyê. Li Midyadê Devê li qunteke yekî gundiyê ma bi Mercedesê kurkî we hatibû wir wî zemanî Te got cara te. Nizama 35 sal filan çê bûne ez bawer dikim belkî nêzîka çiliyê jî Erê. bi Mercedesê camê wê kes bû vêca ew şaşikayî heye şaşike wilo xweşik vêca bavê min got kurê şêxê min e got ez ê çim pereyê xwe dimê de hingî birayê min xwê me ew kûçik bûn Erê. min got yabo min got were va pera bide biskewît û liqûm bide birayê min ware xwê min ware Go xebît hingî min ji wa fêm kir go çavê wa girtî ne. Rast e. Guhê wa girtî ne. Mixabin. Yanî guhê însan û çavî girtî bin zor e go çavê wa guhê wa veke. Mixabin û sed mixabin. Birayê min qurbana çavê te problema me çi ya? Problema me divê em rastiyê qebûl bikin. Em heqîqetê qebûl bikin li ser xwe. Başî niha di nav me mişkelkî şerê êzîdatiya niha jî kir. Û ez niha jî şerê wê dikim. Çima şerê wê dikim? Ji ber ku êzîdatiya ku niha di nav me de çêkirîn, êzîdatîk ne rast e birayê min henekê xwe me kirina. Em jî kirine bercewendiyê xwe, ji bona bercewendiyê xwe yê şexsî me din şixulandin, qewl û mewlnî vala ji me re derêxistine, xurafat û murafatê vala ji me re anîne. Ê wek min, wek birakê Şano, birakê Dexîl û bi dehan keç û xortê êzîdiya rabûne ser xwe, dilhê xwe kin çavê wan kesa. Bawer bike gelek însanê ku li zekatê digerin li name de. Yanî yanî ewa şenqê di qirka wan de yanî tam hatiye şidandin. Ew gelek ji wan fihê dikin herin nava milet li fito em bê fito hûn bê zekat. Li zekatê bigerin nava milet de. Ji ber ku em nema ji wan qebûl dikin baş e, tu li zekatê digerê tu ji bona çi digerê? Ev perê zekatê ji ku diçin? Ji bona çi dikî? Te kengî xîretê kişandiye? Te kengî başî kiriye ji bona me? Te kengî fîdakarî ki ji bona miletê xwe kiriye? Te kengî xîret ki ji bona miletê xwe kişandiye? Heger ev qat tişt nebine ji bona çi zê pera 50 euro û qondera te li cem min ne xem e. Yanî ez ji ber 50 euroyî baz nadim û min devê deriyê xwe bi 100,000 jî xisar min bê ji bona camêriyê ez nagirim li ber ti kesî. Lê însankî ku ez zanibim ji semtikî hatiye henekê xwe min bikî ji bona berjewendiyê xwe yî şexsî, qîma min nayê qurbana çavê te ez ê pera bidim wan û ew ê roja de perê min bavêjin kazîno mazîno bidin qehbik û mehbika Xwedê û Tawisî Melek ev tişt negotiye ji me Êzîdiya re. Ev tişt di baweriya me de nina. Me îhtîram yanî gelek di navê me yî qenc jî hene, camêr hene, xîretkêş hene yanî ne heme lê ewk heye tebeqek heye yan jî giropek heye ku êzîdatî bi dehê sala yan bi sedê sala li ser kêfa xwe dimeşînin û li ser kêfa xwe didin şixulandin, kirine wek xelekekê kirine tilha xwe yan tê êzîdî bê li ser kêfa min bê yan ez ê te heram bikim. Ê heramê di êzîdatiyê de nina. Tê çilo min heram bikî? Me di hevala qehreman ez ê vê bêjim û em dirêj nekin zêde zemanê te negirim. Kerem ke. Em ê şiya dilê min zanî çi ye? Ez çima ez vê gerek em şiyar bin ya da çima min ez dixwazim te nas bikim ya ez dûrî te xwe dûrî te kim mesela ez ji belkî li Almanya zehfe dûrî hebim a vê gava ku em pevre şixla me nêzîkî hebin. Belê. Vêca em hevalê me a yanî hêja Îhaneta nava me kuştiya. Dijmin em jê natirsin. Rast e. Mesela beyreqa pkk gençkî got bûye got ez çi tiştî ji wî fêm nakim navî çi ya bavê çi ya. Bavê Corc. Bavê Corc re yek derketibû gencekî ew jî ji Kobanê bû. Bêrefaqekî keç û got xwe me bi balkona xwe vekiriye li Almanya digot kes nikare pê vekê. Yanî ji xwe re tiştî ecêb dikir û vêce seba pkk dikir. Me li pişt beyraxa pkk seba pkk dikir. Ew munafiq in. Niha ku em bêjin hevalekî xwe ev xeta te ye ew eynî ye. Wextî ku însanekî ku berekî be ku ku seba pkk siê kê ya de dev dûrî cê ciyê şehîda ya de hevalê ku vêga di di cepha de na xebera dibêjine wa yanî ez niha divê ku kurdê welatparêz welatparêzî li Almanya nîne em însanê ku şûj welatê xwe dikin welatparêzî li Kurdistanê. Em dilxwazin, em dilxwa, em dilxwazin, em dilxwazin, em dilxwazin birayê me. Em dilxwazin. Vêca em dilxwazê vê dawê. Gerek e ku em birayê bavê kurê ji ba ji bavê me bê. Yanî kurê ku ji bavê me bê jî. Ku te dît ku bi dijminê xwe re rabû û rûnişt. Ku te şiyar kir û dewam kir, divê tu xwe dûrî kê. Divê tu silavê nediyê de. Divê tu pê re nerabê, nerûnê. Niha di nav xebata kurdî de paqijkirinek lazim e, kontrolek jê re lazim e. Tu ji dostê xwe û dijminê xwe re tu amade bê. Ez vê kêmasiyê dibînim. Bi rastî di nav me kurda de em hemû tiştî li hêviya Xwedê dihêlin. Niha li gorî tiştê ku min ji dinyayê fêm kir, yekî got ku Xwedê ji min re ez dayî got bê derû. Yanî ji min re weke derûwa tê. Bere ti tişt xwe nexine. Yanî ez xwe naxime ber pişt ti beyreq ala de û pişt ti baweriya de. Min derû li hevalê xwe kiriye bere bêje. Min pê re xweşik rabûme rûniştime bere wê bêje. Wê bibînê. Yanî ev gelek însanên me xwe dixiştine xwe dixine pişt tişta de, xwe diveşêrin. Tu niha dost û dijmina jin nas nake. Bi rastî wilo tevlî hev bûya û nayê girtin. Na na xem û xeyala neke welatê Ewropa û axik şerîf e zanê çima axik şerîf e? Heşa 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 cemaetê û dinyayê û tev da li wa dera hinika xwe kirin şerîf lê piştî hatin va dera ev welatê Ewropa qûna her kesî tînê der zanê çi di qûna kî de ye. Te fêm kir. Bawer bike tu welatparêz bê tê Tê demik kin de wî nas bikê zanibê welatparêz e. Û ne welatparêz bê bi navê welatparêziyê biştexlê demik kin de tê zanibê însankî ne wek gotinê xwe ye û ne wek iştexaliyê xwe ye. Ne her însankî ne welatparêz bê em bêjinê xaîn e. Na birayê min. Hin jî hene ne welatparêz in lê tadêriyê jî li welatê xwe û miletê xwe nakin. Ew jî hurmeta me ji wan jî re heye. Belkî ji wan nayê, belkî eqlê wan wilo kişînê, belkî xîreta wan wilo kişînê, qurbana çavê te. Te fêm kir. Vêce ji birayê xwe re bêjim. Li vê derê tiştek heye divê em rabin ser xwe heke em bixwazin welatê xwe re ji nifşê nû re. Te dît nifşê kevn nema rast bê. Wek mesela niha biraderkî min Robîn El Kurdî çavî maç dikim. Got bavê min misilman kîtî re lo. Yanî gazin ji bavî nema tê kirin. Bavî şêst heftê salê xwe heştê salê xwe wilo derbas kiriya. Ti ti yanî wilo hatiye cebirandin. Dinyayê jî de ti xera bikê ew ti cara ne qebûl kê û nema tê ser vê fikrê. Lê nifşê ku di nû ma re derkevê divê ev nifşkî Kurdistanî bê, bi welatê xwe ve girêdayî bê, bi axa xwe ve girêdayî bê, dûrî edet û teqalîdê û fikrê xerîb bê ku hatine ketine nav me, Dûrî wê misilmantiyê be ew misilmantiya ku 1400 salî şerê me dikin. Bi Xwedê deh car ez ketime ber kuştinê ku ez bihatime kuştin. Ji min re ne derd û ne xem e. Birayê min, em ê bên kuştin jî, em ê bên girtin jî, em ê lêdanê jî bixwin, em ê ceza jî bixwin, lê belê em ji ya xwe nayên xwar. Ji ber ku nerîna me, nerîna me em hatine ji bona ku nerînik rastî ji miletê xwe re bêjin. Yan Em derwînin yan em rast in? Vê jî em dibêjin hek em derwînin, ber bên miqabilî me û li dijî me biştanin. Yekî wek Şêx Murşid, mezinê alema îslam e, kurd e li Rojavayê Kurdistanê, got bêje birayê min wela ez nikarim bo re derkevim, du rê li ber me hene, yan divê ez rastiyê bikim yan divê heş ez derewa bikim. Yan rastiyê bêjim yan ez derewa bikim. Hege rastî got, Misilmantî li wê derê tê tinekirin. Ez gazina min jê ye û ez rexnê lê dikim ku nayê ji bona navê xwe û berjewendiyê xwe nayê rastiyê nabêjê. Êleh şayîk dikê, xwazê misilmantîkê li ser kêfa xwe ava bikî. Ev ne rast e, birayê min. Tiştê ku misilmantî ji te divê, divê tu wî tiştî bêjê. Yan jî bêjê bê heyra bi Xwedê min munafiqî qebûl kiriya, ez ê bi nanê nîfaqê ez ê meîşeta xwe bikim û ez ê bi nanê nîfaqê bixwim û vexwim û henekê xwe vî miletê kurd bikim, tiştê xweş çi ye ji min re ez ê wî tiştî bêjim û ez ê bêjim ê di hemû derewa. Ê tu nikarê rojê tu tavê yan nûra rojê tu bêjingê bigirê birayê min nayê girtin. Zanê Qahreman ez çi dibêjim? Belê. Got li hemberî ewê ewê ku li hemberî Kurda şer dikirin, li hemberî YPG'ê, li hemberî dawa PKK'ê aslinde ne YPG'ê jî. Erê. Li hemberî PKK'ê ku şer dikê, ewê bi reh û bi şaşik ku li li hêla YPG'liya jî Kurdekî bi şaşik û reh hebana, Ramazan ya bo gotibane ya serçava Xwedê bira. em vê zulmê va va Xwedênanasan biqelênin. Hingî emî bawerî hebik emî dola hene misilman nav kurda de nînin derwa dikin. Hemû li elmî ne wek însanekî serxweş bi rastî Rast e. misilmantî û kurd çi dibêje? Misilmantî. Misilmantî. Ma xwe me devjê qeray. Ya şexsê xwe min devjê qeray zû de jî û qehreman ez ez gerçekten nizanim kurd ne jê li bavê xwe nehsandina ya de li malbatê xwe. Hinek jê bi PKK mesela. Kûçik û kulîçe. Heşe heşe kûçik û kulîçe çi bêjin hev. Erê, min ji PKK pê ve Partiyê Kurdan nas nekirina, lê bi lê berî PKK jî em hene. Neyse amê min bi xwe di şerê Elîke Betê de wefat kiriye. Hevalî di kozikê de maye, hevalê xwe ji bo nîgo xilas kê û di kozikê de şehîd bûye. Hefta Nisêbînê Sanê vekir Elîke Betê wa. Wextî ku heval hatine gundê me demançe tebûare bû. Yanî silhê wan jî nebûn, cilê wan jî nebûn. Rast e. Hingî ez zarok bûm, min got hevalê amê min e. Min got bi riya amê min de ne. Ew eşqa heta niha dilê min de ye heta vêga. Ha me xayîn nedîtin, me însanê zerovan, diz me nedîtin, me dîtin. Hema me ev dawa, axa min ne ew e. Însan divê bi axa xwe ve girêdayî bê. Her bijî. Got niha pkk jî ne ji borî Kurd û Kurdistanê bê, wellahî ez dêriyê xwe jê rê navekim. Rast e. Ber herê heq. Yek hatibû mala min digot ji bo însanetiyê. Min got însanetî bê ez ê yardimê bidim Afrîqa. Însan li Afrîqa ji nêza dimîne. Pêşî dawa me nasnama me ya, welatê me ya. Belê. Mesela hinek jê di başûr de dimîne. Hinek di ba Rojava Xwîna min di rojava de çûye, xwîna xwe me rijandiye, ya malbata xwe. Rast e. Xwîna min a şehîd bûye li rojava, hinek jê di rojava me jê neştexilin. Yanî ya me. Baş e, ew ê got dibê rojavaya me pê neştexilin, ew li ku derê ya? Ew ê ku ez dizanim. Bêje, bêje bê ma niha tu li ku dî, wekî rojavaya te ya, gelo tu li va dera çi kî? Tu çima ne di xizmeta Rojava de yî, çima tu li dijî şoreşa Rojava diştexilî, çima tu li dijî wan keç û xortê ku xwîna xwe dirijînin tiştexilî, tu çima vê qaziman dirêjiyekê bavê Corc zane çima? Xebera min ne ser bavê Corc e, lê zê mesela bavê Corc bêjim. Bavê Corc zane çima ji rêxistina şoreşa me az bûye? Dema ku nû dema ku nû şoreş çêbû, mazot nemano. Mazot nema çend dibaba tank. Tangê rûn bêj dest bê qey. Çend dibaba di destê hevala ketin mazot nebû. Mazot nebû ê vêce dibabe jî bê mazot nameşin. Xelkê got ku wele cem mala bavê Corc mazot heye. 5 bermîlê mazotê li mala wî bûn. Girtin ser dilê wî û ew 5 bermîlê mazotê jê standin û kirin dibaba ji bona şer bikin, xwe bidin kuştin, şeref û namûsa miletê me biparêzin. Bavê Corc ji bona 5 bermîl mazot, ê baş e 5 bermîl mazot ferz in? Yan welatê te ferz e birayê min? Ji bêaqilî ye bavê Corc ne insankî pîs e. Lê bavê Corc bêaqil e. Yanî bi rastî jî bi rastî jî kêfa min jêr tê. Teaz bê teaz bê dilê xwe negire kezeba min o. Kêfa min ji bavê Corc re tê ji ber ku ez dilê bavê Corc nehez dikim. Ez zanim çilo ne. Qehreman kêfa me kê qut bû. Na na. Qehreman kêfa min ji hemû kurdê ku çi ji kurdîtiya xwe çi ji axa xwe bikin hene. Gazinê me jî hene yanî ji ji lêxistina re ez heta sibê bêjim xilas nabe. Belê. Yanî acizbûna me heye ne ku nîne. Ez bixeydim ez ê Çixara mebala talî xwe zê bêjim. vexwim Ez çixara dilê talî dijminê zê xwe vexwim. xweş. Ez dilê dijminê xwe xweş nakim. Mesela bi sada dibêjim ya dibê hunermendê ma got Kurda dev ji va hunermenda qerafane ewê ku layî nanê sêlê diçine vê qenalê diçine vê qenalê. Yanî dibê hunermend roniya çavê me ne. Wela ne ne ti tiştî çavê min bi xwe ne. Xwedê bê Ewê ku layî nanê sêlê diçine vir û wir herol qenal kîne. Hinek jê ne ji bonî hemika dibêjin. Hunermendê me hunermendê me bêtiriya wan zanîn çi xwazin. Keçika xwazin, vexwarinê xwazin û pera xwazin. Te fêm kir. Exlaqê exlebiya wan, bêtiriya wan li ser vî tiştî ye. Kî pera bidê wan zêde û kî li dora wan ji wan re bireqsê sing û memkê xwe ji wan re bihejînê birayê min û qetha wan a Iraqê li ber wan bê ew e xwedayê hunermenda. Ekteriya wan ne heme, bêtiriya wan. Qehreman heke Kurdistan çê pê birin bixne hakim û te jî bixne yê ku wa îflas dike çi dike? Na bi Xwedê birayê min divê min bikin mezinê eskeriyê û qanûna min qanûna min divê vekirî bê ji min re. Ez çi bikim çênabê ti kes li ber rabê. Ez çi bikim? Niha ew însan ku ku wilo zîvronek bê gerek efûkirina wan nebê ne ku ez bê bere bikuşin filan. Careke dî rê nedine wa însanê wilo. Yanî îde yê weke ma sar dikin bawer ke. Ê birayê min wexta ku em wilo bifikirin em bêjin na na em bêjin hunermend mîsal. Em wilo bifikirin hunermend di nav me de namîn birayê min. Erê. Namînin. Çê nabê tu nikarî wilo jî bikî. Te fêm kir. Yanî gelek hunermend derketina mîsal ez ê bêm ser rehmetiyê Seîd Gabarî bi hezarê care dev avêtiye ma. Dîsa ez bêjim rehma Xwedê lê bê xem nakî. Zanî çima rehma Xwedê lê bê? Ji ber ku gelek nifş bi dengê wî rabûn, li ber dengî mezin bûn. Ji bona hunera kurd bi rastî keda wî heye. Dîsa em dibêjin rehma Ez Xwedê. mêvanê te me ez tiştî nabêjim. Na na ez zanim te çi bêjî. Na wilo jî çênabê. Ez bi dehê cara li hemberî Seîd Gabarî ez rabûm û min bersiva wî da, min awa wî da. Te fêm kir? Lê belê wexta were ser mesela hunerê, taba wî di hunerê de heye. Ji ber ku ew kahnî kişkaniya hunerê bû. Mamoste Seîd Yûsif ji xwe pêxemberê min e, rehma Xwedê lê bê. Yanî mamoste Seîd Yûsif xwe nêzîkî tu rêxistin û mêxistina nakir. Lê belê berî ku bimire jî, heta ku bimir jî, berî ku bimire jî strana zimanê kurdî çêkir ku di dîroka kurd de û Kurdistanê de ti stranê wilo xweş nehatibe gotin. Zanî ez ez miletê kurd çilo dibînim hevalê Qahreman. Belê. Miletekî wilo ku emir lê nebe. Însanine azad. Bi rastî ku me bixine nava qalibekî de li kurda nayê zehf. Bere azad be ema tiştine ma qutsal hene. Azad bin, azad bin ê jina 900 bavî hev nin birayê min o. Bawer bike, bawer bike, bawer bike ku dar li ser serê wan nebin. Em ê piştî pênc sala em ê bakin tirko û ereboşko em ê bê werin hewara me mala hev di xera kir me hev di qeland. Ev milet heger te kir welat jî divê darek li ser serê wî hebê darkî tirsê. Ne li ser serî bê rast nabê. Te fêm kir. Zanê wextî ku pêşmerga pê YPG re şer dikir, wilo digot me dehşê xeber digotin. Seyr dikine dayikê dehşa wa. Vê cengî kêfa min dihat. Bi rastî xeber ne baş in qehreman. Lê belê carna ku destê yekî nagihê tiştna, yek bêhna xwe dibirde. Naxwe Xeber ne însanetiyê ne. Yanî em tev de kurd dibêjin dayika kurda yek a. Yanî yekî ku xeberkê bêjî kurdekî dibêje dayika xwe aqilda. Vêce hina jê xwe zehf tehl kirina, xwe zehf û axlebe jî ku ez bi qisûrê nemeyzene ne ku yanî ez ê xetalî me ya de ez ez xebera xwe ez poşman im. Bila gefera çavê te maç Ji bo jî ku ew dayika min ji te re heye û ji mêvanê te re heye. Tu sax bî. Vêce Rojava gerçekten însanê wê min nas nedikirin. Rastî heta ku ev tiştê halo me nedîtin min zehf nas nedikirin. Dîsa şoreşa Rojava şoreşa Roj. Xeberke te xweş heye çiqasê zora min jî çû bê yanî carna tiştna li ser xwe bi xwe digirim. Ez bi eceba ji min re gotiye ez wilo li ser xwe hesêb dikim Tu camêrî. Lê belê bi rastî xwîn di gelek kurdan de nemaye. Nemaye Yani bira. xwîna Kurdistê nemaye. Nemaye, nemaye. Weke got nego ew kes heye qada dest çiya. Got çêkin bi rastiya mê zehf hindik mêne. Na gelek bêjiyê derkevin xwedê zanê diya wan çi qaçaxî kiriya. Erê wellahî. Te fêm kir çavê te maç dikim gelek spas. Te haydê qusûra min nemeyde ne dîsa. Ji bona tevlîbûna te. Min ji beyrexê pişt te re tê ez ê neh care vê qusûrê nemeyde. Na ti camêr ti rihê min î biraya min. Rexna go min kir kêfa min ji rexna re nayê. Rihê min. Wilo dilê min de ma. Na na rihê min dilê xwe ne dilê xwe negire wexta go ez kî bînim ez kî bînim ser layîfa xwe her û her dilê min û rihê min ev beyreq in. Te fêm kir. Xema nexwe go ti cara ez bêm Kirîn û bên firotin û ez qebûl bikim li ser bêxîretiyê. Te fêm kir. Lê çiqasî tu mûkî ji be rêz bikê baş e. Te fêm kir. Rast e. Ez ê ez ê tişkî tenê bêjim. Çiqa dijminê me me dikuje, Kurd dibêje bariş. Çiqa dijminê me xebera dibêje me, Kurd dibêje saygiyê bidinê de, hurmetê bidinê de. Got rojê programekê ji bonî min derxê, Bê çiqa xelkê xeber ku ez min got te ez çi xebera nakim. Bê çiqa dijminê kurda hene. Çi xebera ne xweş e dinyayê de heye ez ê bêjim. Daqene dilê timamê kurdê welatparêz xweş bibe. Çavê te maç dikim û şeva te. Pêşî pêşî dest bi Erdogan dikim ji bo nî gote gotibû xebera nebêjin Erdogan. Çi Erdoganî qusa li ber dilê wî û dewleta yê hebe ez kîrê zarokê kurda hemû bika bixwînim. Min got rihê min bi ştexaliya em ser nakevin. Nîqaşik nîqaşik camêrî û em ê rastî başîn niha ku ez devê xwe ji xebera re vekim ti kes wek min zanê xebera min dê. Bi rastî ez neyê xebera min bi rastî meşa ku ez qehrema 96 ez hatime vir min ji hevalê me re min got ev meşê ku em diçinê de û ev jî dixweze ku em digirin birayê min em em di zilamê xwe bi qerewat bişêne va fîrmeya Almanya ku sulhê qenc çê dike De em gerîla qewet bikin. Kurd gerek te parastina xwe berî hemû tiştî bigirî. Em nan û av nexwin, gerîla qewet bikin. Her Kurd kî li mala xwe Kurdê welatparêz xwe ji dost û dijmina re amade bin, amade. Çavê te maç kim û şeva te min xweş. Gazina çê nabe. Te mixê min bir. De bi xatirê te. Şev baş. Min biradê xwe kir îro. Çavê te maç kim. Şev baş. Her bijî. Ez dest û lingê we maç. Çavê te maç kim tu rihê min î oxir bê kezeba min oxir bê ser çava. Ser çavê min ser serê min. Baş e xwişk û birayên hêja û delal. Me bernamek xweş û zengîn îro bi hev re derbas kir. Çavê we tev de maç dikim. Çêkî ku rûpelê parve dikê û abonîyen dikê ji heval û biraderê xwe re bêjin û ê ku dibêjê çavê we maç dikim ev rûpel rûpela Kurdistanî ye, rûpela êş û azarê miletê Kurd, miletê agir û rojê, miletê ezdayî bidê xweyakirin û bînê ser ziman. Ne rûpela min tenê ye. Rûpela her kurdkî welatparêz e. Çavê we tevde maç dikim û silav û rêzê min ji bona we ez dibêjim bijî ev alê me yî pîroz, bijî kurd û Kurdistan. Hola hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka. Çavê we tevde maç dikim, şeva we tevde bînê xweş.